Silav, êvar baş, şev baş, şevanno. Niha ez li bendê me her du mîvanên min jî xwe amade bikin, Kakşar û Remar tê vê derê weke rojnameger. Em ê bi hev re ji Kawa Urmiye pirsan bipirsin, em ê behsa berhemê wî yê nû bikin. Ka ew her du hevalên hev ê nêz û hem jî hemşeriyê hev in. Ka ew ê îşev ji me re çi bibêjin, em li bendê ne her du ji werin. Di vê navberê de çavê min li nûçeyan e. Nûçeyekî balkêş ketiye ajansan ji aliyê Rûdawê ve hatiye parvekirin. Biryara desteserkirina Lahor Şêx Cengî hatiye derxistin. Ev biryarekê çawa ye, çima biryarekî bi vî şeklî hatiye girtin hê jî nayê zanîn. Lê dibêje biryara desteserkirina ji bo Lahor Şêx Cengî hatiye derxistin ji hemû xalên kontrolê re ji hêzên ewlehiyê yên li Silêmaniyê re hatiye şandin. Li ser vê yekê xalên kontrolê qelebalixiyekê zêde çêbûye li wan deran. Ew xalên kontrolê ku milet ji Silêmaniyê derdikeve û dikeve Silêmaniyê li wan deran aniha qelebalixiyekê mezin heye. Çûyîn û hatin hema hema sekiniye yanî di wê astê de. Niha çavkaniyekê ragihandiye ku biryara desteserkirinê ji hemû xalên kontrolê re hatiye şandin, erê kesên ku biryara desteserkirina wan hatiye derxistin, niyaza wan hebû ji Silêmaniyê derkevin, ji ber vê yekê hêzên ewlehiyê hatine agahdarkirin da ku biryara dadgehê bi cihî bînin. Xuya ye biryara binçavkirina Lahor Şêx Cengî ji aliyê dadgehê ve hatiye girtin. Ev çi ye heqeten balkêş e tam di vê demê de ku hinekî miletê me li benda aramiyê ye çima pirsgirêkên wisa ên navxweyî çêdibin ev jî meseleyek ye. Hûn zanin pizmamê hev in. Yanî Lahor û Bafil Talabanî pizmamê hev in ama niha Silêmaniye ji ber ku ji aliyê ji aliyê Bafil Talabanî ve tê birêvebirin ev çi mesele em nizanin. Yani em jî mereq dikin. Kawa dengê min tê te? Silav rêz mamosta deng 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 heye? Merheba silav ji te re jî dengê te jî baş e dengê xwe dikarî hinek bilindtir jî bikî ama temam e ez dibêjim qey. Ser çavê ser çavê. Tu çi dikî çi nakî milet li benda te ye hevalê me dixwazin sohbeta te godar bikin bibîsin niha tu Tu zû de ye li Ewropayê, kar û xebatê te hene, dem bi dem li ser medya civakî em dibînin, dem bi dem di televîzyonê me de eger tu bûyî mîvan em te dibînin, tu nebî mîvan wekî din konserê te hene. Ana tu dikarî hinek behsa xebatê xwe bikî, piranî roja te, mehên te çawa derbas dibin? Belê mamosta destpêkê dixwazim spasiya cenabê te bikim ji bo wê derfeta giranbiha ji ber ku kesayetiya te ji kesayetiyekî nasdar, nasandî û navdar e li Kurdistanê. Rengê çapemeniya azad e Kurdistanê bi vê avayî Bedran Dere mamosta em her kesayî baş dizanin. Ev derfeta zêrîn gelekî pêwîst e bo me ku em jî wekî hunermendek, xebatkarekî bi salê dûr û dirêj sala 91ê hetanî 2025 a li welat û parçeyên Kurdistanê û îrokê ji derveyî welat bi kar û xebat, bi sekna xwe, bi kesayetiya xwe, bi girêdana nirxên xwe yê netewî heta roja îroke di nava vê xizmeta pîroz de me. Rast e carna wekî te jî anî ziman, carna mixabin hinek rewşên awarte çêdibin dibe ku mirov ziya zêde xuya neket ema hestên me, rihê me, xebat û karê me bi gel re ji ber ku dibê hunermendekî serkeftî ew e yê ku bi êş û janê gelê xwe re rabê rûn te xwarê di nava êş û janê gelê xwe de be. Ew ya jî ji xwe exlaqekî min e yanî ez di nava êş û janê gelê xwe de me ji ber ku me hemiya bedel daye lazim e em wan bedelane xwedî derbikevin Heta îro jî di kesayetiya Serhed Varto Qomutan fermandarê navdar, fermandarê ku salên dûr û dirêj ez jî bûme yekek şahid li dîtina vî û peyamên vî yê gelekî giranbiha û kesayetiya vî bi rêzdarî bi hurmetek mezin vî jî General Nûrî Nûredîn Sofî û rêhevalên vî koçera wana hemiya bi hurmetek mezin bi bîr tînin. Meha şehîdan e, meha gul tebaxê meha şehîdan e em hemû baş dizanin. Ji ber vê yekê bi rastî carna nek tenê karê hunerî belkî cenabê te jî dizane tu jî dizanin mesela min hem di barê bîranînê şehîda da pêş pêşkêşvaniya vê û rêveberiya vê de ji ber ku ew wêje û edebiyata li ser şehadeta van kesayetên ku îro ke pêşengên. Pêşeroja welatê me ne ronî kirine, asîmanê welatê me di bin zilmê de, tarîtiya zilmê de ronî kirine. Bêguman gerek edebiyatekî wêje û edebiyatekî giranbiha li ser kesayetiya wan bête kirin. Ez jî di vê barê de şansekî mezin di hêla gel ve, gel ku te qebûl biketin ya herî pîroz ew e ku tu di nava wan êşijane de ciyê xwe digirî û serkeftî derbas dikî û ya min ya muhim ew e. Wekî din projeyên nû hene yê Stranê nû her wekî cenabê te jî anî ziman li ser ekranên Bedran Dere kanala wî ya YouTube ya serkeftî û bi vêjeyî û exbara cîhanî û rêbaza li ser şopa heqîqetê û rastî û duristî. Ev ya gelekî pîroz e. Kar xebatê me berdewam in. Bi vî awayî ez bi rastî Carna li Skandînavya me, carna li welatê Ewropa me, carna derve me. Newrozê belkî em bigehin welatên din, qiteyê welatê derveyî Ewropa jî. Bi vê avayê em di nava kar xebat re projeyê me yê hunerî jî bêguman wekî berî ez barim agadariya we jî heye. Me xebatekî nû dest pê kiriye. Ew xebat jî xebatekî bîrîne ye, xebatekî çawa ez bibêjim arşîvekî ku Piştî 44 sala dengê rehmetiyê bavê min di arşîvê de, arşîva radyoya Urmiyê gihişte destê me, ew jî bi rêya mamosta Doktor Kerîm Siruj ku ez bi rêya bernama te bi rêzdarî mamosta pisporê pispor û lêkolînerê folklora Kurdî ye di Rojhilatê Kurdistanê taybet bajarê Urmiyê peyda bû, min re şand û bi rastî ez wekî ka bibêjim mamosta Huzûra mêwanê teyr ku li me guhdar kir wekî ku ji nû ve ji dayîka xwe hatime dinê. Ewqas keyfxweş bim ku lawekî ku bavê xwe nedît ema ez û bavê xwe em ê duwêt bikin. Me duwêtek wisa çêkiriye. Kawa Kawa tu karî hinek behsa bavê xwe bikî? Bavê te çend salî bû wefat kir û heta çend salî tu pê re bûyî? Tu hinek behsa çîroka xwe û bavê xwe bike. Çima ji bo te ewqasa surprîz e yanî qey tu nebûyî şahidê dengê zindî yê bavê xwe? Pirsekî gelekî hem pîroz hem jî dilê min şewitan ji ber ku mixabin min ew tenê wekî xewnekî dît. Ew tenê ew bejna wî ya bilind û wisa û bi kesayetiyekî navdar bû lê ez pir zarok bûm. Di sala 1923 bavê min li gundê Mûre Bakurê Kurdistanê girêdayî navçeya Geverê tê dinê. Pişta bi birayê xwe wê vê çaxê tu jî dizanê gelê me jî dizane sînor mînor tiştek wisa tune bûye. Derbasê Rojhilatê Kurdistanê dibin vê derê gundekî de niştecî dibin gundê Nêçela dibêjinê. Pişta gundê Kurane heye Kurana Tirgeve du Kurane hene ya ya Sêroyê heye ya mentiqa Tirgeve re. Li vê derê niştecî dibin îdê dibine xudan milk û mal û pez û tiştê wisa berdewam dike lê vê çaxê Bavê min dengbêj bûye. Bavê min dengbêjekî navdar bûye. Bi dengbêjiya xwe û navdariya dengbêjiya xwe wêneyê wî kete ser polê Îranê jî. Belkî mamosta Kakşar bêt ew dîroknas e, ew lêkolîner e, ew kesayetiyekî ku bi rastî navdarê Kurd. Navê bavê xwe jî kerem ke ji bo bikeve Belê bavê min bavê min rehmetî navê wî Hemîd Yûsifî ye. Hemîd Yûsifî di bajarê Urmiyê digel rehmetîn Birê Newrozî, xalê Birê dibêje belkî te te navê bihîste dengbêjekî navdar e. Wekî din Îran Xanim hebûye û babê mamosta Barzan Şasivar hebûye. Gelek dengbêjên wisa bi hev re vê çaxê xebat kirine, dengbêjî kirine. Lê bavê min hinekî derveyî ji dengbêjê din bavê min hinekî diger çawa bibêjim wekî kesayetiya Nemir Mala Mistefayê Barzanî pê re maye, xoştewiyê wî heta hatiye hesabî gelek keyf pê hatiye. Pişta dema Komara Kurdistanê de hervek mamosta Kakşar dîroka wî nivîsandiye bi digel Reşîd Begê Herkî wisa di zîndanê digel Pêşewa Qazî Mihemed de vê demê zîndana Savaka Şa dibêjine de vê derê maye. Piştî ku derbas derdikevin îdî komar ji mixabin têk diçe. Bavê min îdî digerêtin radyo radyo diger radyo Urmiyê de gelekî navdeng dibe bi dengê xwe. Pişta derbasî radyo Kurdî Kirmanşa dibe, piştî derbasî Başûrê Kurdistanê dibe. Wisa gel hêz û hereketê Kurdistanî bê heta malbata me diya min rehmetî bi xwe digot digot me bavê te nedît. Yanî du meha, sê meha, şeş meha carekê dihat û diçû. Çend roja dima diçû ew rewşa wî wisa bû. Ez jî zarokê malê yê piçûk im. Em heft bira du xwişke ne. Yê herî piçûk ez bûm. Ji ber ku ez hinekî naznazî bû cevê demê ku hatiye ez dîtime sê salî bûme. Wisa mizmizekî me hebûye gotiye ji viya tiştek vê derkeve. Yanî pir keyfa wî min hatiye. Gotiye ji viya tiştek vê derkeve ew ji vek bila wekî hem. Dilxweşî û kenok jî bî ji bo min dîrok e. Ji min re gotine yanî mezinê me ji min re digotin. Digotin bavê te ji te hez dike çiko te cana hine mizmizek dike digot ji vî xortî vî zarokê re tiştek vî çê bibe. Lê ez şanaz im ku îro ke ez du cara belkî hûn dizanin rewşa tenduristî mixabin ez ber bi mirinê ve çûm lê nemirim belkî ew daxwaza min e ku ez li ser sehneyê dikê sehna hunerî pêşberî gel li sînemayên Urmiyê de yekem hunermendê ku Rojhilatê Kurdistanê salên notî de derbas ser dikê bûm. Piştra jî îdî cî nebû di sînemaya de girseya gel em derbasî ew fezaya wekirî bûn çîmenê wekirî bi 80,000 însana me konser de em derketin ema bi hestekê ez derketim ku ez ê serfirazî wegerêm. û ez bi vê hestê ez bar dikim du car ez çûm mirinê ez nemirim lê ez ê vê daxwazê ez ê vê konsera serkeftinê ji bajarê Urmiyê çawa Newroza îsal ku serê hemû dinyayê piştî Newroza Amedê wekî Newroza berxwedanê kela berxwedanê kela dimdim geş kir rihê Emîrxanê Lebzêrên Simkoyê Şikak rihê Pêşewa Qazî Mihemed, Doktor Şerefkendî û Doktor Qasimloyê Nemir ku bajarê wî ye ronahî dayê de Ez ê bi vî rehî careke dikê li bajar bajar gund bi gund ku çawa ez digeriyam me ew konser û xizmet û hilbijartina da wan merasima me şirket kir. Ez di vê bawerî de me van hesta ez ê bi serbilindî vegerim ji ber ku hemû armanca min kekê Bedran mamosta ew ye ku rojekê ez serfiraz serbilind bim di nava gel ji ber ku ez bi vî awayî derketim. Tu daxwazekî wisa madî ewek min nîne. Tenê maneviyat xurt e. Wekî din her tişt heye, her îmkan ket destê me de. Şikur bi sekna xwe, bi hewldanên xwe. Ema yek daxwaza min ya dawiyê ewe ye, ew sehneya ku min tê de me terk kir bi destê dagîrkeran, bi zulmê. Ez dixwazim careke dîn destekgulekî diyarî wî gelî serhildêr û berxwedêr li bajar û varê Xanê Lebzêrîn, Emîrxanê Lebzêrîn bibim û diyarî rihê nemir Doktor Qasimlo û mamostayê nemir Qazî Mihemed ku yekem serokkomarê Kurdistana mezin tê pênasekirin, vê şanaziyê ez dixwazim bibînim. Min tenê ew Yezdanê dilovan xwastiye û bi hêz û quweta gelê xwe û kesayetîn wekî we dilpak ku salên dûr û dirêj in bê rawestan, bê xew, bê xwarin, ez baş dizanim we çi kêşan, ema îro ke hûn hemû rayedar û hemû xebatkarên vê televîzyonê yekemîn televîzyona Kurdî hûn serfiraz in, navê we defterên dibistana seretayî zarokên Kurdistanê de hem bi vêne hem jî bi kar û xebatê we ve bibîte dersa destpêka zarokên welatê me. Bi van hesta ez dixwazim destpêkê bernama te pîroz bikim ji ber ku mamosta Bedran Dere her kesek baş dizane edebiyata wî, sekna wî, şaşeya tijekirina şaşeyan televîzyonên me yê Kurdî ew ya berçaw e ne medh e. Ya baş bizane ez însanekî rexnegîr im jî. Rexnê min jî gelek cara bû gelek rêxiz gelek rêhevala hişk jî hatiye ema yê ku min fêm dike dizane. Meseleya Kurdî he dibê yê dizane dizane yê nizane baxê nîskan e. Ew ya tiştekî gelekî pîroz e mamosta. Ez jî gelek şanaz im ku îro ke xizmeta te û mêvanê te da me hevîdar im ku em kanibin wisa çend kêliyên ku em bi hev re bin bi mêvanê xwe yên ezîz re em xweş derbas bikin mamosta. Mala te ava kawa ez viya bibêjim em spîkerê salane em mîna te nikarin xweş xwe îfade bikin. Kurmanciya te herikbar e, zelal e, xweş e, dewlemend e. Mala te ava. Dilê te maçî dike mamosta. Me gelek tiştî ji we girtin. Ka li cem me gotinekî heye dibêje hevû du di nava şerefê de gevizandin. Na tu şeref didî min ez şeref didim te. Ne ev rastiyek e. Eger ez û te em hinek tişta bibêjin yê ku li min û te guhdarî dikin ya dibê wana çiqas mutewazî ne qet nabêjin. Ema bila rastî hinek cara bête gotin mamosta. Ez tamam mala te ava ama tu niyeta me derdê me ne ew e ku em di dîrokê de cih bigirin. Derdê me, niyeta me ew e em ji miletê xwe re saziyên wisa dewlemend ava bikin, saziyên weke Med TV. Ama ciyê mixabiniyê ye ku saziyên me yên îro ne li ser reça Med TV ne, wisa pêş nakevin, mezin nabin. Sebeb çi ye em nizanin ama her ku diçe em ji hev belav dibin, em kêm dibin, lawaz dibin. Weya me diêşîne. Yani rewşa îro ya çapemeniya kurdî me diêşîne. Niyeta me mezinkirina saziyên me ye ku em bikaribin xwe bigînin milyonan. Ya ew e. Kawa min ji bîr nekiriye. Niha qasê ku min ji te fehm kir tu sê çar salê bûyî. Te bavê xwe wenda kiriye rast e? Mixabin belê belê mixabin ez gelek zarok bûm. Yani min got bi rastî vekî xewnekê tê bîra min. Ya din jî qeyda dengê bavê te çawa li ku derê hatiye qeydkirin ew dengê ku gihîşt ber destê te û niha tu li ser dixebitî tu bawer dikim yani tu difikirî bi bavê xwe re duyet çêbikî? Min çê kir mamosta, demekê nêzîk ez ê diyarî bernama te ya Roj Baş Kurdistanê bikim. Ev ya bila mizgînî bî. Diyarî diyariya min bî bo te. Me xilas kir her tişt me xwend. Ez barim me mafê vê dayê de kur kurekî ku bavê xwe nedît bi hev re duêt çêkirin. Ew ya jî bêguman yanî keda min got mamosta Doktor Kerîm Siruş ku li bajarê Urmiyê silav û hurmetê xwe jê re dişînim. Wekî din jî mamosta Kakşar ku bi rastî xemlekî pîroz di warê vêjeyê sererast kir. Belkî gelek tiştê ku ez difikirîm mamosta Kakşar sererast kir. Çunku nivîskar û lêkolînerekî dîrokî ye. Yanî ekolek e. Zane Di nava gelek gelan de heye bi rastî gerek em qîmetê wan ekolane baş bizanin. Were. Ew were. Hemîd Yusufî li ku derê qeyd kiribû ev dengê xwe di kîjan radyoyê de? Di Radyo Urmiyê. Di Radyo Urmiyê qeyd kiribû. Kirmanşa gelek stranê hatine qeydkirin. Ew muzîkjenek mamosta Feyzî Nijad heye belkî tu nas dikî keman lê dide û stran jî divê niha li Norwêjê di jiyanê de ye. Ez bi rêya bernama te belkî vê 100% pêşeroj û paşerojê guhdarî û temaşe bike. Ez gelek silav û hurmetê xwe jê re dişînim vekê dîn Husên Rêber hebû ew zerb lê dixist li mektebê de baş nas dike. Ew jî ber te nişta bû bê min wê ez dîsa silavê xwe jê re dişînim. Ez ji te re bêjim mamosteyekî me hebû keman lê da Azerî ye mixabin çavê xwe tune min navê wî bîr kir bernama Barzan Şasivar da. Îşala Barzan jî bê te vê bernama te eger agadar bî ez ê gelek keyfxweş bim. Gelek tiştê me TV destpêka me TV wan muzîkjenê wî tê de bûn. Ewane dikarin ser ekoliyayê. Rojekî mamosta Feyzî Nijad konsera wî wê derê hebû. Wextê ku ez dîtim bi rastî jê re gotibûn. Ew jî wisa bi hesret digot ez kurê filan kesî bibînim. Hat me hevdu salonê dît bawer bike ser dike hem peyama xwe ya ya ez û tu dizanin çi got. Yanî ji dil û can. Ema tişta ku bîra min a çê ser vê dikê hestirê çawê wî ji ber ku gelek rehmetî behsa behsa rehmetî bavê min kir pênaseya wî Hesen Zîrekê Kurmanc kir. Yanî got ew qas dengê û xweşiya me çi me navê dana ve Hesen Zîrekê Kurmanc. Wisa gelek keyf pê dihat. Bi rastî jî dengekî berz û bilind hebû bavê min rehmetî. Yanî eger ez ê ji te re piştre bişînim belkî Roj Baş Kurdistanê de milet gelê me lê guhdarî bike. Yanî dengekî min bi xwe lê guhdarî kir min got ya Rebî vê malbatê de çima tenê min dawe vê birayekî min rehmetî navê wî jî Bedran bû emrê wî temenê mixabin zû çû ser dilovaniya xwe. Dengekî gelek delal hebû ji dengê min gelek xweştir û bilindtir bû me dikir nedikir nedigot tenê bû malbatê digot bû doste hevala digot ya min digot min digot Bedran ew dengê te yê min ba Belkî îro ke kesayetiyekî wekî mamosta Şivan gotiba ka ew denge bila bêtin em alîkarî bikin yan jî koma berxwedan bibêje ew ku ew denge bêtin di nava me de bila xizmetê bike. Ma nedigot mixabin lê ez derketim malbatê de mamosta. Pir baş e. Em jî kêfxweş in bi nasîna te. Meriv çawa dikare ji te bibîse cureyê kilaman ku bavê te digot, cureyê dengbêjî nizanim niha yani tu bikaribî ji me re hinek wisa hin dengan derbixî ku dişibe ê bavê te. Bavê min bavê min dengbêj bû, dengbêj bû. Bavê min hem di warê Ama li cem te jî heye, dengbêjî li cem te jî heye. Tenê strana nabêjî yani. Belê belê. Ez ez me ez me ez mevala dibêjim. Yanî dengbêjî ne karê min e bila bêrêzî dengbêjiya nebe. Dengbêjî efsaneyekî cuda ye, felsefeyekî cuda ye. Dengbêjî dîroka wê eger mamosta Gernas Koçer vê derî bî bernamê de va bila ew behsa dengbêjiyê bike ku çi hesteke, çi çi xwezayeke, çi çi hunereke ku di dinyayê de hempayê wê Eger hebin jî dîsa nagehine rîtma dengbêjiyê. Mesela ji Evdalê Zeynikê re bigire. Mesela bavê min çavkaniya dengbêjiya bavê min rehmetê Şeroyê Biro bûye. Bifikire. Şeroyê Biro çavkaniya dengbêjiya bavê min e rehmetî bi xwe di dîrokê îlham girtiye. Belê ji vî îlham girtiye û mamosta Kakşar gelek ciwan ser vê dîrokê bi rastî lêkolîn kir, nivîsiye mala vî ava. Ji xwe mamosta Kakşar mamostayê min e bi rastî em dema Urmiyê de jî gelek cara ez teşwîqî van karê pîroz dikirim digot em hertim. Digot ew sekna te gerek bibîte sekna parastina Hem parastin hem parazvaniya rehmetiyê bavê te, rehmetî birê, rehmetî Îran Xanim, rehmetî bavê mamosta Barzan Şaswar û rehmetî Qadirê Sofî Qadirê Sofyanê hebû. Wana hemû dengbêj bû. Qadir Sofyanê ez barim saleke eger ez çû ser dilovaniya xwe yadigar bû ji wan hemû re hemiyan re. Yanî staylek stayla wî dengê wî gelekî bilind e. Ez nikarim bibêjim ez ê dengbêjiya bavê xwe ewe bike ema Stranekî vî wekî bila surprîz bite çunka ez bernama te ya niha da bibêjim vê bibe tiştekî din lê ez yekim malperê ku ez bişînim bi rastî te û mamosta Adem Karaçoban re ez ê wan du malperê min in her duk jî ez ê wane re bişînim bi serfirazî bila miletê me lê guhdarî bike. Hevîdar im ku min kanibîtim mafê duwêtbûyîna digel bavê xwe dabîtin ema ez dilxweş im Ez keyfxweş stûdyoyê de derketim. Yanî yê ku qeyd kirine jî mamosta Azad Karahan, mamostayê me, hevalê me yê aranjatorê me yê wana xizmetê baş kir navenda çanda Med li Baselê me qeyd kir. Em xweş tê de derbas bin ema ez dikarim mesela mînak ez meval dibêjim ez ê mevalekî ji te û guhdarvan bibêjim ka qirika min ya dengbêjiyê nîne ez nikarim ewe bikim ema Ez cesaret nakim behsa dengbêjiyê bikim çunku dengbêjî min gote te felsefe ji ber ku di salên notî de bi rastî gelek cara peyam dihatin digotin çiqas kasetên dengbêjiyê Rojhilatê Kurdistanê hene topî ser hev bikin ji me re bişîne. Ew me jî fikirî me got em ê kî re bişînin got hûn ê ji Rêber Apo re bişînin. Ya min got ma ewqas aşiqê dengbêjî em me fêm nedikir piştre me mêzekî dîrokê tê de derdixîne. Yani tiştekî pir balkêş bû bo hemû gel. Yani gelek kesayetî ku min nas dikim wekî te wê demê rojnamevan bûn, nivîskar bûn, însanê bi rastî navdar bûn di Urmiyê de. Ewilî em hinek zerdekenî hate ser lêvê me. Paşî me mêzeke hey mala min ê rast e dîrok tê de derke. Dîmekê dîroka hezarê sala dengbêja di qefesa sînga xwe de parastiye. Di qefesa sînga xwe de parastî. Îroke jî em dibînin dengê Şakiro li Los Angelesê jî tête guhdarkirin, li Australya Sydneyê Perthê jî tê guhdarkirin, li Çîn û Alma Ata û hemû Ewropa jî tê guhdarkirin û îroke însanên ku bi rastî di warê muzîk ji ber ku evrenselî gerdûnî ye, îroke mêze dike rîtmek ber re lêdaye Dengê Şakiro qeyd dike. Viya rûmetek e. Viya gerek miletê me baş qîmetê van nirxane bizanê. Xwe baş Kawa tiştek bêjim. Te got çi? Te got zerdekenî hat ser lêvê me. Zerdekenî kîjan manê de dibêjî? Zerdekenî tu zanî çi ye cana mirov wisa wekî awir dibê awirek lê de ema zerdekenî ne keniya qehqehe hehehe bêedebî nebe. Tebessüm tebessüm ji wî re tê gotin tebessüm. Tebessüm eslê tebessüm e. Tebessüm bêguman ye belkî erebî yan farsî ye ema zerdekenî kurdî ye. Çi xweş e ne wisa mamoste? Tebessüm û zerd erê cara yekem ez dibîsim ya rastî. Erê mamoste ez gelek cara dibînim. Gelek jê re hat. Erê min stranekî xwe de ji behsa zerdekenî kiribû rast e. Tamam e. Yani tu dibêjî ji vir û pê ve êdî em gotina tebessüm bikar neynin erebî ye. Zerdekenî. Zerdekenî. Zerdekenî gelek xweş e. Zerdekenî belkî mamostayê me yên vêjenas wekî min got yanî gelek kesayetî hene dikarin derbarê vê de zêdetir ji bo cenabê we ron bikin. Ema zerdekenî gelek xweş e. Tebessum ji ber ku em farsî em erebî têtin wekî din hinek tişt hene derveyî zimanê me ne gerek em resentiya zimanê xwe baş biparêzin ku yekek şeklê zimanê şirîn Bedran Dere Serşaşî ye ku bi sale me gelek tiştî li te em li te fêr bûne tu ya jî bizane. Mala te ava. Hevalê me dibêjin devkenî ya devkenî ji xwe ê Devkenî jî heye. Devkenî jî heye ema lalime zêde zerdekenî dibê. Zerdekenî, devkenî erê rast e Kurdî dewlemend e. Erê nüansekî hê naberan de devkenî her cure devkenî. Devkenî devkene dikene ema zerdekenî ev tebessum e. Divê zerdekeneka te ser lê yanî bêedemî bêrêzî nebê evîndariya Kurda bi hurmet bûye. Divê dema ku evîndara te ber pencerê yan jî dîwanxanê yan jî dema çay anî zerdekenî yan awirek awirek bi zerdekeniyê li te xist Bizane ku kar xilas bûye, ew jî ji te hez dike, tu jî ji te hez dike, lê te nevêrê zerdekeniyê lê de ji ber ku çaw ser te ne. Mala wî xira dikin, zane çaw ser e, ew nikare zerdeke ma. Ew dibîne zerdeken li ser lêvê kî ye. Mesele ev e mamoste. Pir şîrove hene. Pir xweş e. Em îşev tiştekî nû fêr bûn zerdekenî temam e. Ka kawa kerem ke tu tiştek ji me re bêje ji kerema xwe re hevalê me jî li benda te ne. Paşê serê me ez ê ez ê mewalekî tu zani çavkaniya hunera min mamosta Erdewan Zaxoy û Eyas Yusuf in. Piştra ku mamosta Şiwan ekolê me hemiya tiştekî cuda ye. Ewî qirika min qirika mamosta Şiwan ez vî dişopînim di zaroktiya xwe. Ema dema ku min çavê xwe vekir bi rastî min kasetên Nemir Eyas û Erdewan dihatin malê piştra Tehsîn Taha rehma Xwedê lê bî. Min ji bo bîranîna wan hemiya jî stranê wan tomar kirine bi rêzdarî bi hurmet. Heta gel mamostayê Nemir Eyas Erdewan ez ketime têkiliyê de jî bi rastî gelek hestiyar bû ku du stran sê stran me amade kirine. Ez hêvîdar im bi rêya bernama te carê dî dengê me bibîse di hoka rengîn de ye. Mamosta Ebdul Silêman Ebdulezîz Ebdulezîz Silêman ku mamostayê Eyasa Erdewan bû ekolê afirîneriya melodiya resene Kurdî ya stranê wan bûye. Ji min re ew soz da ger ku Xwedê bike nesîb ez Hewlêra paytext, Silêmaniya rengê Zaxoka û huner, dikaniya hunerê ziyaret bikim, yekem kes ez dixwazim bi rastî biçim Dihok û Zaxoyê hem qebrê mamosta Eyasa Erdewan û Nemir Tehsîn Tahat ziyaret bikim. Ji ber ku hem çavkanî hem yê ku rihê wan ez teşwîqê hunerê kirim û heta ez bimirim jî di nava hunera min de Ew her tim vê bibine taca serê min û wekî wan gelek ekolên din ku belkî navê wan hemiya nehête bîra me ema bi rêya bernama te ez ê bêjim. Ez dixwazim mewalekî nemir Erdewan diyarî te û hemû mêvanên ku li me guhdarî dike hêvîdar im dilê we bî. Yek jî destpêkê ez bibêjim jî Swîsre tu dizane tu jî tu jî hemwelatiyê Swîsre ye. Em nevêrin zêde saet piştî nehê zêde dengê xwe bilind bikin. Dawiya hefteyê nîne lê em îşala rojekê dawiya hefteyê tenê huner em behs nakin. Baxçeyekê me gelek xweş heye, kulbeyekê me heye me navê dane kulba eşqê, kulba evînê. Em ê tê de bi tembûra xwe, bi sazê xwe, bi îdê serbest, ne reklam e ne tişt e hetanî tu bêji bes e îdê ez vestiyam em ê wisa em ê bo te verdim mamosta. Ew jî bila soza min bê bernama te de. Süper. Roja ez bê mirim cana min Neke girî ser termê min Taziyên kin mala min ax felekê hey dunyayê hey lêlê wayê hey lêlê wayê hey lêlê wayê ax lê lê hey delala malê Ay feleka me xayine wala me dixapîne me ra nayê domê hey lê lê delalê axê lê lê dayikê dêranê Ez ê li bextê te xwedî dame daya min ê de tu vê hinde meke gazin min alîne Şev û rojê dayikê di alemê Ez rebenê xwedê dinêrim bi keyf û bi xweşî bi galîne Şev û rojê dayikay min evdala Xwedê tim bi axîn û girî û nalîne dayê. Ku wanim dayê. Bendewarim dayê tengezarim dayê axê bêje dayê dunya dewran û demo. Ax di kul û xemê di wî welatî li serê min evdalê Xwedê bûne gemiya xeman. Ew e serê çend û çend salan e em pêxas rûz ber dergehê biyaniyan. Wele em ê tim şermezar û tengezarê dar û berê dayika mezin Kurdistana xwe bin lê lê dayê Axê were tew dinyayê Were tew goriyê De gelo we bila rojek emrê min be Ev jî serevrazî li welatê min be lê lê dayê Axim. Roja ez bimirim cana min neke gêrî ser termê min Roja ez bimirim cana min neke gêrî ser termê min Taziyê nekin mala min ax felekê hey dinyayê Çi bevran e ev dinyayê Çi zeman e ev dinyayê Çi dewran e ev dinyayê Çi zeman e ev dinyayê Bêjin guhdarên qebrê min Bila mezin kin cihê min Bêjin guhdarên soza min Bila mezin kin qebrê min Digel xwe bibim awazên xwe Çi bêbext e ev dinyayê Çi dewran e ev dinyayê Çi zeman e ev dinyayê Çi bêbext e ev dinyayê Çi dewran e ev dinyayê. Ezîzî mamoste. Kerem bike. Mesela tu dibêjî êş û janê miletê me em tim bi wan re bin. Ev kengê em dawî li êş û janê xwe tînin, êdî em derbasê şahiyan bibin, aramiyê bibin, eşq û evînê û kengê ev dibe para me? Berî her tiştî ez dilê te yê germ maçî dikim, kêm kesa ew pirse li min kiriye. Ez jî bersivekî gelekî delal, fîlozof, naskir, nasker, yê ku yê ku nasnama netewa Kurdistanê Ehmedê Xanê te ra bibêjim. Divê ger dê hebiya me îtifaqek, vêk ra me kiriba înqiyadek, wê Roma Ereb û Ecema tevayî kiriba xulamî ji me ra. A derdê me ew e, tenê yeketî. Bes e, ne hewce ye ku em zêde dûr û dirêj biçin, gotinekî ji wî bigirin, ji wî bêjî ji min e. Na, em ê ji Ehmedê Xanî kalikê xwe bigirin, profesor û navdarê navdarê mirovahiya pêşvero ku îro ke li asîmanê welatê mirovahî de stêrka herî geşe diçilvile, ber tanişta Melayê Cizîrî û Feqiyê Teyran û Elî Erîriyan e. Ez viya dikanim te re bibêjim mamosta, ne hewce, pirsa di dawî here ya din. Pirs bersivek pir xweş bû mala te ava rast e ez jî bi te re me. Te behsa Şivan Perwer kir ez dixwazim vê bibêjim. Niha hunermendên weke mamoste Şivan Perwer 100 sala carê ya têne nava civakekî yan nayên. Heta te xweş. Mesela em jî xwedî şans in ku em di eynî dewre wî de dijîn. Mesela canan pir heyfan pê tê ku di dewre Şakiro de ez tune bûme. Temam Şakiro 96an de wefat kir em hebûn lê em ne ser wext bûn. Em ne weke niha bûn. Îja niha madem mamoste Şivan Perwer li vê derê ye li Ewropayê ye îmkanê me jî heye mesela em biçin bibînin pê re sohbet bikin dostaniya xwe pêş bixin ama ji ber kîjan sebebe em nizanin çima nake ez jî nizanim em çima nakin. Mesela carna em telefonê hev dikin jî em bi dîmen jî telefonê hev dikin ama têrê nake. Dibê mirov sar be biçe li wê derê rojane mirov bikaribe bi hev re bixwe vexwe. Çima em nakin em ji hev dûr in li Ewropayê mamoste ya. Mamosta di şoreşên alemî de çi stranbêj bin, çi hunermend bin, çi nivîskar bin, çi arkeolog bin, bê guman kesayetiyek navan de wekî estûre soran dibê derketiye. Yani wekî ustûn a berxwedanê di bin asîmanê welatê xwe derketiye temsîliyeta. Vê kiriye. Îdî bi hunerî be, bi vêjeyî be, bi edebî be, bi siyaset be, çi dibe bila bibe. Rengî vê cuda ne. Tu baş min fêm dikê, guhdarvan jî dizane, yê ku dizane. Di Kurdistanê de yekem dengê ku selabet û heybeta erdnigariya Kurdistanê, dewlemendiya ser erd û bin erdê welatê me, di warê ajîtasyonê, di warê deng Xweda ni'metek dayê de ev jî istêrk mamosta Şiwan Perwer bû. Mesela di Rojhilatê Kurdistanê de mamosta Kakşar baş dizane ya guhdarvanê me Rojhilatî hebin baş dizanin dema eger te stran gotiban leqebên xirab ji te dik didan. Yani te piçûk dikirin, te fedî dikirin. Min ew cesareta şikandina vê tilisma xêrnexwaziyê ya ku dewleta dagîrker Îranê zêde Îranê Rojhilatê Kurdistanê bikar tîna, min ew bi rihê mamosta Şiwan Perwer şikand. Bi rihê wî. Wextê min stranê wî digotin salonê hilbijartinê hebûn. Digotin bila Kawe Urmiye bê, Kawe bêtin. Wê çaxê digot Kawe bê bila hem biaxivê ji me re hem jî dawiyê de stranekî bêjê. Min bi strana Bîranîna Helepçê û gelek stranê din. Eger kesî ku meraq dikin strana Helepçê qet'eyekî wî di ser sayfa min ya Facebookê yan jî kanala min kanala min bi rêya kanala te ya Kawa Urmiye dikanin biçin lê mêze bikin ku min vê derê çi kir û çi reaksiyonek min dî. Mamosta Şiwan Perwer cesareta hemû hunermendê ku ji şeref û namûs û keramet û dewlemendiya ser erd û bin erdê xwe xwedî derketin ya wan e. Ez jî yekek li wan im. Mamostayê min bû min nedît. Ema ez hatim bi rêya Tevgera Azadiya Kurdistanê, bi rêya van qehremantiya, bila bi rêya wê selabet û heybeta mezin ez hatim û mamostayê xwe yekim kes min li bajarê Freiburga Friburga Swîsre ku ez yekim car derdikem serê pêşkêşvanî bikim sala 2000 û eger ez şaş nebim an du bû an jî dawiya yekê bû 2001. Min eveke bi vê bi vê bi vê heybetê min mamosta pêşwazî ser sehnê kir. Û gelek şanaz bûm ku min cara yekî wekî xeyalek bû. Ez zarok bûm malê de her da vir da min stranê wî digotin yan jî carnan wekî mêwan diçûm zemawendiyekê armanca min tiştekî din bû ne mesela dawete. Ez diçûm ema wextê min du stranê wî digotin reaksiyona daweta dihat guhartin. Yani ez neyê daweta wî nedihêlan tu Îranê eger rojhilat diçûba daweta wî ji xwe tu leqebekî xirab te dida. Mamosta Şiwan ekolê hunera Kurdî ye kesek nikare pênaseyeke din lê bike. Yek jî şansekî me Kurdan e ku Şivan Perwer û tevgera siyasî ya Kurd va 50 salê dawiyê paralel bi hev re derketin. Rastî eynî demê hatin. Ew şans e. Niha Kakşar hatiye em hema bigirin jor. Kakşar merheba. Merheba, êvar baş, Bedranê Ezîz. Milet hesab dixwaze, milet divê çima Kakşar dereng tê? Ez di rê de bûm, bêjim ez çûbûm cem dîtina Şehrîbanê, Şehrîban ji Rojava vegeriya bû. Ha. Erê ez çûm me hevdu dît, em bênekê axivîn li ser rêvîngiya wê, sefera wê, ew germatiya ku xelkê nîşan dan. Çend roja ma li Rojava? Tam mehekê li wê derê ma, 30, 31 roja li wê derê ma. Kêfa kêfa wê jê re hatiye ji Rojava? Gelek, gelek. Dibêje, dibêje ne tenê jiyanek, 10 jiyan li ser jiyana min zêde bûne. İnşallah demeke nêzîk ew ê be mêvana bernama te. Süper. Em pir kêfxweş te silavê min lê kir muheqeq. Erê çavê min û wekî din jî dest saxiyê li te bikem bo bernameyên wiha hûn kar dikin dixebitin. Şehrîban eger li me Şehrîbana Kurdî dibê navekî pir xweş heqeten lê kirine Şehrîban xanim eger dengê me tê te silav rêz ji te re. Pir bi kêfxweşî em li bendê ne ku rojekî bibe mîvanê me li vê derê. Ku em bikarin hinek sohbet bikin miletê me ji bendê. Şerîbana Kurdî yek ji jinên herî dengxweş, dengzelal ê camiya hunera Kurdî ye. Erê elbete Şehrîban navekî giran e, dengekî xweş e û li ew dilxwaziya xelkê bo Şehrîbanê jî bi rastî wê rastiyê diselmîne ku di nava Kakşar sal eger mamosta Şivan be di nava jina de jî bi rastî Şehrîban navekî bilind e. Belê. Sal ez kawa jî bigirim jor em wisa sohbet bikin. Kawa dengê xwe veke deng he. Serçavê min hat mamosta Kakşar ser serê min hat. Gelek memnûn. Sal sal. Kek Kawa ez behsa Şerîbanê bikim hema bi deqekî sal 91 bû 92 we nizanim tam nayê bîra min. Kaseta nû ya Şerîbana Kurdî derketibû wê demê zarok bû dengê zaroka li ser bû ama dengekî pir ecêb bû. Pir bala însanan dikişand. Li dibistana li li lîsê li Swîsre wê demê me di sinifê de mamoste got bila her kes bi zimanê xwe muzîka xwe bi me bide godarîkirin di wê sinifê de. Îja wê demê jî populer ew bû me anî dengê Şehrîbanê vekir. Mamoste şoq bû ku ev çawa muzîk e? Çawa mumkûn e ku însan dengê xwe weke enstrûman bikar bîne? Çunkî dengê Şehrîbanê wê demê mîna orkestra bû. Zarok bû jî. Ew wisa em bigirin dema ku Şehrîban bû mîvana me em ê hinek zêdetir behs bikin. Eger te sohbeta me godar kiribe kêmasiyê me çi bûn tiştê ku em meriv bikaribe hinekî aliyê veşartî yê kawa derxe holê tu behsa kîjan aliyê wî dikarî bikî? Wela berî her tiştekî silav bo te bo temaşevanên ku îro mêvanên wê kanalê ne û Bakur û Rojhelat du herêmên Serhedê, Urmiye û Mûşê ciyê ku tu lê hatê ew herêm an jî bêjîn Serhed her du Serhed gihandine hev ew nîşana Akşar me têra xwe îltîfat li hevû du kiriye. Erê. Tu jî îltîfat min xwest min xwest bêjim ku min xwest bêjim ku dengbêjî hunereke bilind e. Min guhdarî hemû gotinên we kir. Ez spasiya te dikem ku bi fikreke Kurdistanî çav li meselê û mêvana dikey. Ew saziyên me yên ku xwedî navê giran û gundê wêran in eger bi qasî ewa te yanî heza te li pey hunera Kurdî û mêvanên xwe li çar perçê Kurdistanê geriyaban, îro nediketine vê rewşê ku em dibînîn. Hemû saziyên me, televîzyone, enstîtone, evane nekarîn bûne bersiv bo felsefeya hunera Kurdî û daxwazên Kurda yê û bendewariyên Kurda yên ji hunerê. Çunkî bi rastî di tarîxa Kurda de Dema ku dengê top û tivenga vemiriyaye, Kurda bi rêya hunerê, bi rêya dengbêjiyê, bi rêya stranê, bi rêya qesîde û nizanim stranên di ku di kûşe û kuncên malên tarî de ew hebûna Kurda, zimanê Kurda, kultura Kurda, hunera Kurda parastine bi awayekî ku Hemû hatine ji deryaya hunera me dizîne, sûd ji zimanê me standine, zimanê me maye û heta hunermendên ermenî, ermenî kesên weke Komîtas, kampanîstekî gelek mezin e, di sedsala derbasbûyî de dema tê Berlînê dersê dixwîne û diktora xwe distîne, Berê li ser hunera ermenî red dikin, dibêjin eva qabilê qebûl niye. Vedigere bi hevkariya Cangîr Axayê Kurd yê Êzidî li menteqê, di nava Kurd û êl û eşîretên Kurda, dengbêjê Kurda digere. Xwe amade dike vê carê tê têza xwe ya doktorayê li ser hunera Kurdî dinivîse, bi dereca herî bilind tê qebûlkirin. Yanî hunera me îro jî tu dibîne kesî bi qasî Tirka ji vê hunerê nedizîn, talan nekirin. Lê dîsa jî Celal Gözel Ses û Îbo nekarên nebêjin lolo. Ê lolo di zimanê Kurdî de heye, di zimanê Tirkî de kelîmek bi navê lolo tune ye. Îca em bên ser Kawe, ez û Kawe em li em yê ciyekî ne, em bi hev re mezin bûn. Di navbera dayika min û dayika Kawey de hîç ferqek tune bû. Dayika Kawey belkî zêdetir ji zarokê xwe zêdetir ji min wek kurê xwe hez dikir. Dayikek bû ku hem ciyê bab tejik kiribû, çunkî bab zû ço rehmetê. Wekî Dayik li heyatê ye gelo? Ne, dayik min mixabin ne dayika min ne dayika Kawe, dayikê me her duka. Dayika min jî ne li heyatê ye, çima min jî tevlî nakî? Çon dayika te Xwedê rehmetê lê bike bi her hal hemû miriyên ku çone rehmetê hezar hezar rehmet li wan bin. Em destperwerdê destê wan dayika ne, gotinên wan dayika ne. Ez bi xwe dûrî Kurdistanê mezin bûm, Kawe dizane. Ez li Tebrêzê mezin bûm. Lê dayika min tim dema didît em tiştê Farsî an Tirkî guhdar dikin, dihat wisa serê xwe xar dikir di oda min de li min dinêrî û wisa dikir. Digot, Şîrê memkê mil te heram be eger tu kultur û zimanê Kurdî, hunera Kurdî neparêze. Ber vê hindê jî dayikên me bandoreke mezin li ser me kir. Eynen çîroka jiyana Babê Kawe eynen min jî hebû. Bapîrê min pêşmergê Komara Kurdistanê bû, pişt re şehîd bû di komarê de. Malbata me derbider û aware bû, hindek li bakur, hindek li başûr, hindek li rojhelat. Ema ew Riha berxwedanê ya li hemberî dijmin bo doza Kurdîniyê çi cara nedane bi hemû malê dinyayê. Dayika min, bavê min û dayika min tim ji hev re digotin me heft cara mala xwe anî bin sifrê, me dîsa dest pê kir û îro em dibînîn em xwedî hemû tiştekîn. Yanî malê dinyayê Hemû malê dinyayê keramet û şerafetê nayîne. Wekî din jî li ser dengbêjiya Hemîd Yûsifiyê rehmetî bêjim, min bi dirêjî li ser nivîsandiye, erê min li ser nivîsandiye. Dengbêjekî bi kubra xwe bilind bû, weke Şeroyê Biro, weke Evdalê Zeynikê. Di nava dengbêjên herêma Urmiyê de ku rê li ber wan dihate girtin nebêjin, Hemîd Yûsifî li kêleka Îran Xanimê û birên Newrozî weke sê kuçên yanî kuçkekê bûn, sê kuç yên yên ewekê miselesekê bûn, sê ewa yanî sê gûşa giraniyeke wan di nava civakê de hebû. Sebeb çi bû? Evane xwedî bîr û ramanên Kurdistanî bûn. Piyekê bavê Kawey li Başûr bû, li gel şoreşa ra Nemir Barzanî, Rehmetî Barzanî de pêşmergatî dikir. Piyekê wê li Rojhelatê Kurdistanê bû. Her dema dihate Rojhelat jî hêjta negehiştiye ber derê malê, memûrên Sawakê dihatin digirtin dibirin û sebebeke zû wefatkirina wî jî ew girtin û zîndan û şikence û derbiderî û awareya Wi bû. Ema di nava xelkê de ew rêz û îhtirama ku wî hebû, ne zêde ji ber dengbêjiyê, çimkî derfet nedanê dengê wî zêde belav bibe. Çima? Ji ber ku xwedî Gelo ev e, gelo rast e? Erê, xwedî helwêsta ew bû ya kurdewarî bû. Îca Wekî bavê min hemca behs dikir, kincê ran û bergûs xweşik dikirine ber xwe, wek şukuleteke pêçayî xwe dipêça, xwe dixemiland. Ewa bû sebeb ku ket bala hunermendên wênegir li li Îranê û wêneyekî wî kişandin di salên pênciya de û anîn kirine ewek, kirine ewek yanî temrê postê. Erê yanî li bo nameya bo ser paketên nameya û li hemû Îranê belav bû. Di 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 dema deh roja de bi hezaran ew tempêl ew ê nameya yek li bazarê nema. Careke din çap kirin. Ji ber ku xelkê bû. Fotrafê Hemîd Yûsufî li ser pûlê xistin, pûla postê. Belê, pûlê xistin û bi cilê kurdî, bi rapêça kurdî û bi cil rano bergûz, yanî ew rano bergûzên ku gelek meşhûr in. Em ez ê paş fotoyê bo te bişînim, tu dikare danî ser vê derê xelk bibîne. Û di albûmên xelkê de li rex wêneyên wan yên malbatî ew ew stampê ew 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 tembr bû xemla albûmên wêneya ne tenê li menteqên kirmancnişîn ji kurdên Xurasanê bigire heta kurdên Kirmaşan û Sine û ewa dema salên pişt re em mezin bûyîn em geriyan min gelek didîtin wek sembolekê nîşan me dan digot hûn ji Urmî ne me digot belê were were ez tiştekî nîşa te bidem. Me didît wîn ew nîşan me da. Îca pişt re bextewerî çêbû, fikrê me, rêbazê me ketine ser rêyekê, min ji nêz ve zêdetir ez çûm min lêkolîn li ser jiyana wî kir û ev nivîs jî bû xemla bergê kasêta Hozan Kawe ya Berî demekê gelek jî bi germî hate pêşwazîkirin. Çima? Ji ber ku em ji menteqeyê ne. Em hevdu dinasîn, xatire û bîranînên babê min, kesên ku min dîtibûn li gel mamosta Hemîd Yûsifî hebûn. We tiştekê din jî, xaleke din ya balkêş ku pêwîst e li vê derê behs bikem, ew bû ku Kawe sê çar salî bû dema babê wî çû rehmetê, weke dayika wî digote me. Ema ew şîret û daxwazên mamosta Hemîd Yûsifî ji zimanê dayikê gihiştin guhê Kawe û zarokê din yên malê jî, kurên wan yên din jî, keçên wan jî gelek însanên welatparêz, hêja, zana. Birayekî Kawe heye navê wî Senar e, bo min wek mamostayekî ye. Yanî gelek tişta ji ber ku em gelek ji wî biçûktirîn, em em gelek tişta lê hîn bûn. We ew terbiyet û tore, ew rêzdarî, ew hurmet, ew kubir Ji babê wek mîratekê gehişte Kaweyê zarok, bi wan xewl û xiyala mezin bû. Dema Kawe li Urmiyê pê gehişt bû nociwane, gencek jî weke gelek kesa neçû meselen tiştê sivik û mivik û dewat û mewata da bêje. Tiştê siyasî digotin, yê ku ji Bakurê Kurdistanê, ji mamosta Şivan Perwer, hunerkomê, hunermendê weke Kazo dibihîst yên Neçemê, di dewata de digotin. Ber wê hindê jî bi dehan cara ew kaweyê ku niha li vê derê amade ye hate tehdîdkirin û girtin. We hema wisa tu bêje bila nesef hema wisa rehet hema hatiye heta vira reviye û hatiye li vê derê bûye penaber wisa rehet nîne ewa pêşîneyeke wê malbatê heye. Wekî din jî yên gundê Nêçele ew gundê ku Kawe lê hatiye dinyayê lê mezin bûye bi rastî gundeke ku hemû şoreşger in. Hemû kurdperwer in. Însanên gelek baş in. Nêzîkî sinûr e, tesîra Bakur lê zêde bûye. Di serdema Komara Kurdistanê de jî Babê Kaweyî wek gencekê hejdeh 20 salî di komarê de amade dibe, pêşmergeyê komarê bû. Li gel giregir û mezinên binemalên me yên menteqa Urmiyê wek malbata Seyid Ebdullah Efendî, binemala Reşîd Begê Herkî, binemala Tahirxanê Simkoy, binemalên Zerzaya, binemala Pêşewa Qazî Mihemed, Hemîd Yûsifî heta sax bû wek murîdekê doza Kurdîniyê bi wan re di têkeliyê de bû. Ber wê hindê jî weke min bihîste dema ew li dîwanxanekê rûdinişt Ew û mamê birê û çend dengbêjê din, xelk otomat mecbûr bû rêzdariya xwe raberî wî mirovê hêja bike. Çima? Ji ber ku nisbet bi doza Kurdistanê bê ew nebû, bê helwêst nebû. Eger îro jî maba, ez dizanim, emrê wî 100 salî jî bûya, eger pê bikira yê di dest de ba silahê yê çoba tevlî hêza gerîla biba û yê şerê doza Kurdistanê li dijî dewleta faşîsta Tirkiyê bikira. Ji ber ku ev tişta di xwîna wî, di kelamên wî de, di dengê wî de jî em wê hêzê dibihîsin. Bîra min tê hemû car rehmetî babê min digot, digot dema em li Başûrê Kurdistanê pêşmerge bûn di nava şoreşa Barzanî de her tim dengê Hemîd Yûsifî yek ji wan dengên germ bû ku dema digot giregir û fermandar û serleşker bêdeng dibûn li hemberî dengê wî yê xweş û germ û tejî xem û xem û hezên yanî xurbetê, dûriyê ji welatê xwe di. Bi her hal mirov niha em li Ewropayê ne jî ez 10 roja li mala xwe dûr kevim ez hesta xerîbiyê dikim. Bawerim hûn jî wisa ne. Em hinekî Kawa jî tevlê sohbetê kirin ji ber ku ez naxwazim dengî wî mîkrofona wî girtî be. Erê kelîmekê peyveke ez serrast bikem ew zerdexene got ez piçekî te agadarî wê bikem em kirmancî dibêjin girnijîn. Te zanî Kawê ji bîr kir zerdexene zêde soranî bi kar tînin. Êca herêma me weke berî çend rojan min gote te jî em nuqteya di navbera kirmancî û soranî de ne. Em hem kirmancî dizanîn hem soranî. Ber wê hindê jî eger rojekê zimanekî standart çêbe gereke zaravaya kirmanciya Urmiyê bikene zimanê standardê hemû Kurdistanê. Ama ew gotina ku te got kak Şer bi min pir muzîkal naye ya. Mesela dibêjin filan kes filan kes girnijî bi min. Girnijîn yanî girnijî kene yanî keneke biçûk ne keneke wisa. Akşar ez qet îqna nebûm. Zanî çima? Girnijî mîna ku tu bi hêrs rûyê xwe tal bikî tirş bikî girnijî. Na. Na tu tê negehiştî wê. Zerdekî tesîra dereng tê digihîjim. Mamoste tu wextê bin tesîra Tirkiyê de ma wisa nîne ne dibêjin dibêjin meselen Bedran gotine got Kakşar û Kawe pê girnijîn. Yanî xweşa wan hat heza wan eksî wê. Aliyê rewannasî di navbera du aşiqa de dema girnijîn çêbû dema min got ez ji te hez dikim filan kes meselen filan keçik eger girnijî yanî okê ye were. Were min bixwaze. Girnijîna li ser lêvên te rast e. Ama dîsa jî ev zerdekenî min qeyd kiriye kes nikare ji min bigire. Ha, zerdekenî, zerdexende, zerdexenî ew ew jî dibin. Ew jî dewlemendiya zimanê me ne. Zimanê me gelek dewlemend e. Eyne mamosta yanî ji dewlemendiyê ez bingeha dewlemendiyê de mamosta re got yanî cesaret ez cem mamosta Kakşar behsa wêjeya ziman bikim ema zerdekenî ji ber ku ez jî her çar parçeyê Kurdistanê mamosta Bedran ez gelek geriyam. Hinekî meraqa min jî hebû bi rastî dilxwaziya min jî hebû hinek gotin bala min dikêje wek tişta herî pîroz vê şevê bo min çi ye ger ku min got zerdekenî mamosta Bedran got bisekine mamosta Kakşan ew gelek xweşa min çi roja ku ez çûm başûrê Kurdistanê min behsa zerdekeniyê kir gelek mamostayên pîroz yê ku mamostayên bi sporê wêje û edebiyata Soranî bûn ewan ji min re got got erê mamosta Kawa li Rojhilatê Kurdistan li Urmiyê li Li Urmiye ke pê zor şika ku ew ew dibên şika kurmanc jiyan dikin ewan ne ji alên zerdekenî min got wellahî min wisa bihîstiye mamoste belkî ez şaş min got ne ne ew tiştek pîroz e. Mesela vê derê not kir gelek keyfa min mamoste Kakşar mamosta Bedran tişta xweşiya min jî çû mamosta Bedran zû ew nivîsî got bisekine ka ez sekinandim çend sekonda. Çend saniye. Eger guhê xwe me bide ew ê gelek tişta binivîse. Erê erê. Tu gulekî. Ema bi Mesela menteqa me menteqa me ji e, kesê feleci re felc re nabêjin felc. Dibêjin filan kes nîvişkan e. Nîvişkan nîvişkan e. Nîvişkan e. Nîvişkan yanî felc. Binê Kurdî. Allah Allah. Belê. Ew ê jî binivîse. Nivîşkan e sihet xweş. Sihet xweş. Nivîşkan. Ya ji me re lizim dikin tabî. Di dema di dema me TV de bi giranî em li ser dixebitîn. Gotinên xerîb hebiya me not dikir yan jî me bi xwe diafirand gotinên nû. Zehmet bû ama niha êdî baş e. Ama bi giranî dema ku meriv gotinekî diafirîne yan jî dibihîse ez herî zêde Girîngî didim aliyê muzîka gotinê. Gelo ew gotin çawa tê guh? Gelo rûdinê nanê çiqas estetîk e? Ew jî muhîm e. Temam. Em silavekî jî bikeyne ew kesê ku bo me nivîsandine gelek kesa bi xêratina me kirine. Çav û dilê we hemiyan maç dikem. Em bi hebûna we heyne. We spas ku Bedran dibe sebeb her carê bêtir ji gelek televizyonên me yên satelayt qaşo xelk li vê derê Bedran bişopîne û fêrî tişta bibe û îşev jî em bi tîrekê çend nîşana dihingivîn, Kawe ye, dengbêj Hemîd Yûsifî ye û bi rêya wê em diçine gelek adresê din jî. Meselen di Rojhelatê Kurdistanê de yekemîn jina dengbêj ya ku Bi kirmancî stran gotine Îran Xanim e. Îran Xanim. A. Di nava Kurdê Xurasanê de Banu Şîrwanî ye. Dengê wane ne ji dengê hunermendên Îranî yên wê demê ku gelek dewlemend bûn, ketibûn xizmeta sîstemê zeîftir an jî nexweştir, xweştir jî bû lê neketine xizmeta sîstemê. Bi kurdî gotin. Ya Û bi tiştek feqîrî jî mirin. A mamoste Ayhan Urmiye li vê derê ye. Ez fehm nakim ev navê Ayhan çawa çûye Urmiyê? Ma nava kurdê me yê wê derê de ku em bijin kurmancê şikakî. Ma navê Ayhan heye wê derê? A, Pisyareke gelek xweş e ka bise ez bersiva te bidem. Binêr. Ew ragihandina Tirka bi rêya fîlmên sînemayê, rêze fîlma, tesîra xwe li wan wilayeta kir yên ku hemsinûr bûn li gel Bakurê Kurdistanê. Wekî Kawa jî destpêkê de got, bes ew sinûr di navbera me de tişta pîroz nebûne. Tim û tim Kurda hatin û çûyne hev kirine, jin dane hev, kiç dane hev, di wî alî wî alî bi hev re ticaret kirine, danûstandinê wan hebûne di çilê zistanê de jî heta ji ber ku menteqeke çiyayî ew e. Îca ew navên wiha wextekê ku kultura Tirka wisa Yeşilçam, Yeşilçam. Erê, nizanim yanî populer bû, propaganda dikirin, televizyonê Kurdan nebûn, nizanim çi. Ema niha kes navê zarokê xwe nadane Ayhan Mayhan. Te zanî? Wê demê, wê demê em çi dibêjin? Navê Mamoste Ayhan Urmiye. Navê wî Tirkî jî be lê lê Ayhan bi xwe kurekî Kurd e. Niha hevalê ku nas nakin Ayhan Urmiye hunermendekî me hêja ye. Xuya ye navê wî encama asîmîlasyonê ne wisa? Belê. Belê, belê. Tamam. Qebûl bike, qebûl neke, ez nê bide nede em wisa dibêjin. Tamam e. Em hêvî dikin mamostayan jî Mamosta Bedran. Kes kes niha navê Tirkî nadane ser xwe, navê Farsî jî. Hemû nav Kurdî ne. Kawa tu îro naxî Kerem kê Kawa. Mamosta Bedran, yanî bi rastî ez bi xwe cesaret dixwazim di huzûra mamosta lêkolîner, nivîskar û dîrokzan, dîroknasê Kurd mamosta Kakşar behsa hinek tiştan. Na na ew ne mesela rica ye. Bêje bêje. Erê ne mesela ji vê ye. Roja ku ez Urmiyê Min ew hisa ça bibêjim nasyonalîstî bibêjim, kurdewarî bibêjim, netewî bibêjim. Mamosta Kawşar tu jî baş dizane ez çi dibêjim. Şopîner jî dizane. Rojekê mamosta Kakşar got birayê min, behsa birayê min kir. Birayê min zavayê malbata Qazî Mihemed e. Got got kawa were Got îro get tu dizane ez bi kê re rûniştim. Min kê min kesayetiyek nas kir ku vê rojekê di hem di cîhanê de hem di Kurdistanê de navekê taybet vê hebe. Yani ez dixwazim îşareyê bi xalekê bikim. Yani ne wisa methe mamosta jî pêşiya min e, mamosta Bedran jî pêşiya. Çiqas ez mamosta Kakşar nas dikim, ez ew qas mamosta Bedran jî nas dikim. Malbata Bedraniya bo min cuda ye. Ez ê behsa salên du hezarê jî bikim ya Bedran. Min got, min got mamosta tabi min birayê xwe re digot mamosta kekê. Min got kekê kî ye? Got tu dizane kesayetiyekî bi min re têkilî heye tu hîn nas nakê wê pêşerojê te nas bike. Tabi wî ya destpêka salên notî ye. Min got kî ye? Got ciwaneke ku navê wî Kakşar e. Ku em jê re dibê heval Kakşar. Ema fikr û raman û birdozî û binexa binexaya wî, bingeha wî, xîmê wî yanî tu dibê ke qey ez vê çaxê salê notî Zap Cumhuriyetî hat damezrandin belkî tê bîra te mamosta Bedran. Hîn hîn me TV nû dest pê kiribû. Tu ser şaşê bû. Not û pêncê bû. Eger ez şaş nebim heval dikarin sererast bikin. Ku mêvanek mêvanekî min hat navê wî Kakşar e, rojnamevan e, lêkolîner e, nivîsker e ema ciwanekî gelekî têrê tije. Got ew ez ez ew qas platformên Kurdistanê Mihabatê bigire, Kirmanşa bigire, Urmiyê sertaserî wê bigire, hemû rojhilatê ku heta Sine û nizanim welhasil ser Pilizawa bigire bigerim kesekî ku ez îqna kirim Got tu dizanî ku duhinê bû mêvanê min, got tu tu ne li vira bû, got qederê hefteyekê mala min de ma mêvanê min bû. Min got yaw ez kuştim ya kekê ka ew kî ye ya, ez jî dixwazim vî însanî bibînim. Got navê wî Kakşar e. Allah Allah ew Kakşar e bû xewn û xeyalê min. Min got ez ê vî peyda bikim. Dinê xirab ez ê vî peyda bikim. Ha bêguman dem bihorî û sal û dem zeman derbas bû mamosta Bedran. Wela min mamosta Kakşar dî. Bi şeref bawer bike mamosta naxwazim bikevime gelek detaya. Ez geştim ez çûm cem hizûra birayê xwe ku ew mamostayê min e. Yê ku ez perwerde kirim kekê min e mamosta Kakşar dizanî. Min got kekê ez tiştekî te re bibêjim got bibêje kawaca. Min got ew qas te te şevê nehêla razim heya saet 5 sibê min got te pir kêm got. Min got piştî ku min Kakşar mamosta Kakşar nas kir min got îca were ez ji te re bibêjim. Yanî mesele çi ye mamosta? Min beriya beriya mamosta Kakşar bi min ser sekna te û rêhevalên te di dema Med TV'yê, Medya TV, Stêrk TV heta ew kanalek hebû nişkê derket dawiya vî kanalek tiştek dî derdikete holê ew navê çi bû mamosta? Se TV bû çi bû? C TV, Christian TV bû navî. Erê erê. Ci nişkê me bîne fîlmek derdiket Tiştê cudatir nûşê didin. Gelek ev e. Ya min got mamosta bi rastî bi rastî yanî tiştê ku min dîtine ez gehişt vê de ya erde heta esman ferq e. Ya hinek însanê me yanî mebesta min çi ye? Ji ber ku tu kesayetiya mamosta Bedran Dere û mamosta Kakşar ez şagirdê we her duya me pêşberî min in ez dixwazim viya bibêjim. Yanî ne ne bila kes şaş pêm neke. Hemû kesayetiyên ku ji bo çapemeniya azad li ser şopa heqîqetê dimeşin, ewana taca serê min in, ekolê min in. Ez bi van heme. Ka Ez bi van heme. Hebûna min ka Ayhan çi dibêje dereqê Med TV de? Binêrin çi Ez vê dibêjim. Zanim mesele ev e. Em rojekê kekê min got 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 kawe em mêvanê malbatekî ne Cara yekî satalayt kiriye mamosta. Bîr neke. Ji ber ku tu birayê ez dibêjim di kesayetiya te de bila ji bo hemû kedkarê destpêka me TV heta îro ke Stêrk TV ne. Îde naxwazim navê hemû kanalan bibêjim. Em çûne vê derê malekî wisa mutewazî, delal, çend zarok, keç, xort. Eger ez şaş nebim vê demê erê 5 zarokê wî hebûn. Mamosta babê wan kargerê bînaya bû yanî hosta bû mal çêdikirin kerpîç filan hostayê xaniya bû. Xanima wî jî bi rastî evek karek dikir yanî welhasel neket me detay sê çar pênc zarok herbûn diçûn dibistanê. Got kekê kawe got ez çûm gund got min ji babê xwe re got babo pezê te heye Got erê pezê me maye keko kurê min. Got tu çi dixwazî? Got wellahî ez dixwazim eger zehme nebîtin deynê bila deynê min be yan pênc mehî ya yan jî çêlekî. Tu bidî min ez bifiroşim ez satalaytekê bikim dibêjin televîzyonekî kurdî derketiye. Navê vê Med TV ye. Ew ê ez bi xwe şahid im ez malê bi dame ha. Tişta ez te re dibêjim ez şahid im. Pişt re ez hatim min mamosta birayê xwe Kak Senar û mamosta Kakşar re min got mamosta Kakşar dikane bîne bîn te bîra min. Em eynî bi hev re mala mamosta Kak Senar re niştin. Min got ez çûm filan kes filan derê naxwazim navê wan bibêjim filan malbatê wisa min re got. Wellahî billahî mamosta Babê wî pênc mihî dayî, mihî. Nizanim cemej dimê meh ne wisa pezra. Erê, erê. Pênc mih danê da çûye firotiye, satalayte kiriye hatiye, cara yekê eyar dike tê ser me tî û mamosta Bedran dere derdikeve. Yanî gelek enteresan e ku ez û bed ez û mamosta Kakşa îro şahidê van rojane ne ji te re dibêjin. Îro ke temenê me gehiştekî em hemû 50 derbas bûne. Mînak dibêjin yan jî 50 ne. Bifikire. Çiqas enteresan, çiqas bivate, çiqas pîroz e. Mamosta Nemir Şehîd Ka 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 we anî bîra min ka ez biya jî bi xêra we pavrekim hatî. Te dî eyn bila bisekine. Eyn ez qurbana wî dilê te yê gerim. Bila bisekine. Mêze bike bedeviya wî. Îcar çi ji me re got? Dibe kevir danî bi esas êdî ji dilan de nema weswas. Çendî egît û mêrxas hezar carî ji te sipas. Spas bûyîn ji bo kes kî ye? Ji bo vî kesî ye ku îro ke 27 sal e di Îmraliyê de ji bo bidestxistina heq û hiqûqên meşrû'ên netewa xwe têkoşîn û berxwedan û xizmetê diketin. Eger derkevîtin vê fermana wan kesê ku raketin ku pêşiya wan kesê ku ji ser şopa heqîqetê bûne engel. Ev ya jî bîne ew gotine pir pîroz e. Ez aşkera me ha. Ez murîdê tu însana nînim. Ez tenê murîdê kê me tu dizani? Murîdê şehîda me. Murîdê Qazî Mihemed im. Murîdê Mala Mistefa me. Murîdê Şehîd Doktor Qasimlo Şerefkendiya me. Ez wana murîdê wana me. Seyid Reza û Şêx Seîda me. Ez murîdê wan im. Bê sansor im. Bi eyne ew aha em mêze ew wêneyê te heye gora şehîda çêla xwe firotiye hatiye Meraş ev Med TV kiriye. Ama ez bêdirê zarokim ya zarokim ya. Bifikire yani bifikire mamosta bifikire yani wextê dibên Bedran dere bila kesê ku vê peyama min û mamosta Kakşar di bernama mamosta Bedran dere de dibînin bila vê vîneyê bibînin îroke ne kanala YouTube'a mamosta Bedran ya ne reklame ha 23 hezar be gerek îro 200 yan 2 milyon û 23 hezar be Kurdistan îroke ji 7 milyonî derbas bûye li Ewropa û dunyawê û Kurdistanê. Mesele ev e. Ez nizanim çima em însanê me zêde zêde ji aşiqê tiştê ku bi rastî rojane ne. Aşiqê bingeha xwe bin, xîmê xwe bin. Mamosta Rehmetî Dilgeş, mamosta Kakşar dît, min nedît mixabin. Hevalê min wek mamosta Xelîl Xemgîn û Seyîdxan û Emele û Peyvan wana dî mamosta Hozan Diyar ku çûn ziyareta wî nebû nesîbê min. Çi gozane? Do spasî ji vî kesî bikin kevir danî bi esas êdî ji dilan da nema veswas. Veswasî tu zane çi ye? Teredudî ye, dudilî ye. Yanî ew ji tê wateya çi? Wateya pêkanîna vesiyeta Qazî Mihemed hemû rêberên Kurd û Kurdistanê. Şêx Seîd û Seyîd Rizayan. Mesele ew ye. Ji bo wê ki hinek tiştî piçûk hene bila însanê me yan jî kesayetê ku îro ke xwe berpirsyar dibînin îro heye sibê nîne em wana ji baş dizanin. Em ne zarokê duhênê ne. Bingeh eslinde me ava kiriye. Em ser vê bingeha pîroz in. Tu jî mamosta Kakşar jî ez jî sala notî nedê me wek Türk dibêje nedê me ya. Hinek tiştê hinek gotinê wan neyê wan be jî xweş e. Ew meseleyeke divê profesorekî Tirka dipirsin dibê dixwaz dikanî zimanê Tirkî me re bê. Dibê hanım çayı aldı balkonda nizam getirdi filan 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 heta diçe diyece yer misin? Tenê yer misin Tirkiye? Ew dê hemû zimanê belawî cîhanê be. Ji xwe re kirin ziman. Lê kur û ez û tu îro ke betiniştane. Bingeha esas min te damezrandiye. Hetkarî wekî te û mamosta Kakşar di hêla çapemeniya azad de damezrandiye. Çima qîmet û qedr û qîmetê wana em nizanin. Çima dibû dibin bin du gotinên nizanim ez filan kes X û Y nas nas dikim ez rabim tiştê wisa bibêjim. Dibe ma wisa. Tiştê wisa nelayîqê me ne. Sala 21an de ne. Sed sala 21an de navê mamosta Bedran û Kakşar Oremaran û emsalê Bedran û Kakşar Oremaran li ser şopa heqîqetê êdî yek ku şehîd bûn yek ku mayîne vê di asta herî bilind re bête nivîsandin. Ev dîroka nifşê ayende ye, nifşê nû ye. Ev ê bête razandin. Zane tiştê dî sloganeke ku îro heye sibî nîne. Pêvajo tê guhertin. Mezintirîn xweştirîn peyam mamosta û rêheval ku îro kes sembola hemû malbatê Kurd e, hêz û hereketê Kurdistanî ye, mamosta rêheval Besê Hozat e ku di 27 Mijdarê de hem daxuyaniya rêbertî hem jî mesela çek şewitandinê de. Li vê guhdarî bikin, xwe li ber eynî de derbas bikin. Mesele xilas bûye. Ne mesele ev e ez bêm pesnê te bidin, tu pesnê me bidî yê dî bidin. Em her kes dizanin kî kurê babê xwe, kî çi dike çi nake em baş dizanin. Ya ji Rojavayê Kurdistanê îro kesayetiyekî wek Mazlûm Abdî, Nesrîn Abdullah ku îro ke di Rojavayê Kurdistanê ku îro ke sembol in di cîhanê de lazim e netewa Kurdistanê di ser tewna civakî şev û roj li ser wana bixebitin. Pêvajoyekî di asta herî bilind em rabigirin. Mesele ev ye. Ji bo wê kes dibêjim zanim. Ha ez jî kurê kesayetiyekê me mamosta Kakşar işaret ez cem mamosta Kakşar nikarim cesare nakim behsa babê xwe. Ha mêze bike ew temra babê min e Farsî nivîse libas mehellî Kurdistan Newroza sala 1900 1358 ne wisa mamosta erê 58 Rojhilat mamosta Kakşar dikane ser vê temrî ba xwe ne ez cesare nakim ji ber ku çi zaniyazîya min ne mamosta Kerem ke ez dixwazim vî hêlê de tu iş Ev pûle pûla ku Kakşar behs kir Bedran diyar in, Rano Bergûz in, yanî şal û şapikê merezî ne. Her kesî her kesî wê demê niha jî elbete. Nikarin van kincana bikene ber xwe ber ku gelek giran in. Hemû bi dest çê dikin. Zêdetir jî li menteqa Hekariyê û li menteqa Behdînan vane dihatin. Yanî kesê ku van kincana dikirine ber xwe nîşana Ev pûl pûlekî fermî ya dewleta Îranê bû. Belê, belê, belê li ser nivîsandiya libasê mehelliyê Kurdî, Kurdistan. Yanî mamosta Hemîd ji Urmiyê bû ema dîsa jî nivîsandine kincên lokal yên herêmî yên Kurdistanê. Sala 1958 eynen wê salê de jî ku ev fotoya belav kirin wek li ser pûl wê salê jî Di temenê 54 saliyê de mamosta Hemîd wefat kir li Urmiyê. Zêde nejiya yanî kêm. Derê vê de ji mamosta biborîne post Îran dinivîse. Erê posta Îranê belê belê resmî resmî gelek kesê din jî elbete li Senendecê, li Kirmaşanê, li Îlamê kesayetî hebûne, ciyên sembolîk hebûne meselen wekî çi dibêjin ew Taqê Bostan Lê ew ê an jî taqê Fexreqa an jî meydana Çarçira ewan e. Ema yanî wek kinc hem kiçê kincên jina li ser pûlê wisa çap kirin hem jî lê li menteqa kurmanca cara yekê wêneyê mamosta Hemîd ew kirin. Yanî kete çavê hunermenda lê geriyan li ber geriyan Elbete yanî çend sal berî yanî wefatê yanî ez bêjim ew fotoya di 1976 de hatiye girtin heftê û yanî da sala dawiya salteneta Îranê hingî hate çapkirin û zû jî li bazarê xilas bû yanî di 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 heft heşt ro deh roja de xilas bû. Îca li vira îşev gelek xelkê Urmiyê hene. Ew tu Şehrûz dinasê Şehrûz Ehmedî. Ew jî dengbêjekê me ye, stranbêjekê me ye. Ew jî niha hat silavek kir û çû. Xoze ew jî bihata li wê derê axivî ba û ew jî behsa rolê dengbêja kiriba ber ku kesekî nêzîkî Îran Xanimê û mamê birê ye. Îca nizanim hingê ew jî biçûk bû. Bawer nakim mamoste Hemîd Yûsifî dîtibe. Pir ez bandor li min kir. Yani ê me em ji Bakur va pir nas nakin kesayetiyên me ên girîng ê Rojhilatê Kurdistanê. Di van salên dawî de jî pir haya me tune ji Rojhilatê Kurdistanê. Hûn zanin kesayetiyên wê derê ne weke Başûrê jî wisa weke weke birayê ji damariyê wisa maye wê derê Rojhilat. Mixabin. Vaya ji bo me ne baş e. Yani Yani mamosta cesaret nebî mamosta Kakşar vira ye ji ber ku hem min got yani lêkolînê nivîskar dîrokzan ez wek hunermend hestê hunerî ez dibêjim tu jî vî derê yani ragihandina me bi rastî di derheqê Rojhilatê Kurdistanê ez çawa bibêjim Gorekî ku tê xwestin ew têr û tijiyê têrê nake zane ber min bifikire tu jî baş dizane ji ber ku dema şaşa me Stêr TV em me dike tu dihate tiştekî cuda bû dema xebera da niha di Rojhilatê Kurdistanê de sala 2022 de şoreşa Jin Jiyan Azadî di kesayetiya Şehîd Jîna Emînî serokê Şoreşa Jin Jiyan Emîn, Jin Jiyan Azadiyê ku belav bû hemû dinyayê, hemû nifşê dinya, hemû nifşan da, nifşê mirovayîtî. Heta dikanim bibêjin kesayetî wekî te û Kakşar ku ew qas nazdar in di pêşberî mirovahiyê pûrê xwe qusandin, keç û jin û mêr û xort û kal û pîran. Viya ne tiştek ji rêzê bû. Viya çima dewam neke yan jî çima ew ew daxwazê ku dihatin têrê nekir ew jî pirseke ji bo her kesekî ji bo mesela mîna yanî pencera me ye em em însanên azad in dilê teredudî veswasî di dilê min min û te û kakşar de nîne ji ber ku em ser şopa heqîqetê ne Dikanin me rexne bikin, dikanin me erdê jî bixin, dîsa em eynî ew însan in yê ku bi salên jiyana xwe me daye xizmeta gelê xwe. Bifikire meselen dibêjin çima şoreşa jin jiyan azadî dirûşmeya vê pir kêm derbas kir. Ema heta îro ke bifikire îro ke here Latîn Amerîka. Gelek heta aktîvîstên cîhanê Ustralya, qiteyên cîhanê, qutbên cîhanê yê taybet bifikire eger hestekî şoreşvanî hebît dirûşmeyê jin jiyan azadî dizanin. Didane pêşiya xwe. Sedemê vî çi ye ku em me nekarî zêdetir vê di astekî bilind re bigirin? Gelo ev kêmasî li me de ye yan jî çi bibêjim di danistandinên me yê stratejî de ye vana li me tên pirskirin. Mesela erê li me tên pirskirin belkî tu jî şahidê mamosta Kakşan jî şahid ez bi xwe şahid im. Ji min re hatin pirskirin tu hunermendekî Rojhilatê Kurdistanê erê rast e ez hunermendek Rojhilat yanî qasî ku min nas dikim belkî hunermendê ku tu dibêjî navê wan tîne naxwazim nava bînim. Nizan koma çi, koma çi, hunermend çi, çi, çi filan çi. Ev tiştekî cuda ciyê van konsepta ser serê me, toza serê me ne. Ema ez îro hunermendek rojhilat im. Bi rojên me xwest ez silavekî bidim malperekî li ser şorişa jin jiyan azadî diaxivî. Bi rastî bi rastî min got gelo ez beşdar bim ne beşdar bim. Ketime teredudî de. Dipirsin çima ye se şorişeke ewqas dixwaze hikûmetekî dîktator, hikûmetekî ku tu cara maf nedaye mafê jinê serûbin biketin lê îro ke tu di hemberî wê bêdeng e. Ya gel ker nîne dinya dinya teknolojî ye. Dinya dinya îdê îdê ez vê rojê çûm wana mînak didim ji bo ku xelk şaş fêm neke. Ez vê rojê çûm Skandînavya mamosta me pere daye de pere negirt. Got ger ku kredî karta te hebe got pere rabû kasa masa tu ne. Bifikire ya. Tu di dinyayekî çawa de jiyan dike tu hîna dixwaze hinek tişta serpoşî deng bikî. Tiştî wisa tune. Tiştî wisa tune ye. Ewane gerek em hişyar bin baş baş tew bigerin. Em dinyayekî ku îdo hîdî hîdî belkî heta sala 2003 erebeyên yan jî maşînên dîzêl û benzîn radibe, pere xilas dibe, tişt radibe, hemû tişt dibe mesela teknolojiyê. Ê gelo em çiqas qasî teknolojiyê xurt e? Ema ew pirse min kir çima şorişa jin jiyan azadî wisa du sala berdewam kir wisa di medya de îro deng tune ye. Ha a mamosta Bedran yekek li na kesayetiya herî naskirî ser şaşeyên ragihandina şopa heqîqetê ye ka ji min re bibêje mamosta Bedran behsa şorişa jin jîna azadî bike ji min re. Jîna Emînî bike behsa. Nîne. Yani wiyan ez te mînak dim ji ber ku em cem hev. Ha mamosta Kakşar dikare. Wek nivîskar e. Mamosta Kakşar ka tu min re şirûve bike. Ez wek hunermendek e. Ez ji we zêdetir şewata di nava gelan de me. Mesele ev e zane. Ha kerem ke bibore ez. Xwazim a tiştane bibêjim belê. Na rast e heval hûn westiyan saet û nîva me temam bû. Yani em gotinê xwe yê dawî bibêjin em xatir ji hevala bixwazin eger hevalê me jî bila ê sibê diçin kar hene em bi zêde dirêjî nekin. Bila mamosta Kakşar dest pê bike ez ê bêdeng bim mamosta kerem. Tiştê ku bêjim yanî Teqdîra hunera hunermenda ne bi xatira çavê wan ê belek û bejna wan a bilind e. Tesîr û bandora rola wan li ser civakê ber wê hindê jî erkekî giran ê ragihandinkar û jornalîst û sazî û ew rêx ew sazmanên saziyên hunerî ye ku hunermend yên ku genc in rê li ber wan vekin, nebine percîn, nebine sede. Dudu ew ên ku ked dane, zehmet kêşane, hela ku sax in bêne teqdîrkirin, xelat li wan re ji wan re bêne diyarkirin, tenê pere bi çêkirina CDya pere ji wan nexwazin. Ji ber ku ez tim dibêjim em zindîkujê mirîperest nebin, yê gelek gelek baş be bi hezaran hesret û xozî romanên nenivîsandî di singê di sing û mejiyê dengbêj û hunermendên me yên salên berê de hebûn birine bin axa sar birine nava dilê axa sar şakiro oqyanûsa peyva bû. Ew îro em tenê bi rêya hindek kasêtên wî dikarîn sûdê ji wê mekteba wî bistînî, mektebxaneya wî ya dengbêjiyê. Ema eger gotûbêjên dûr û dirêj pê re bihatana kirin salên berê de, ji ber ku sala 96ê wefat kir, dikarîbû yanî sûdekê mezintir pêşkêşî civaka. me bike. Ya duyê Mekteba Huneriya Kawey weke bi xwe jî destpêkê de got, zêdetir nêzîkî xwendingeha Eyaz û Erdewan e. Eyaz û Erdewan piştî Gulbiharê û Tehsîn Teha tiştekên nû afirandin civaka Başûrê Kurdistanê. Di serdema ku şerê Îranê û Iraqê hebû, hemû rojê bi hezaran kes dihatine te'rîbkirin û enfalkirin û kuştin. Dengê Eyaz dema got çi bikem ez, ger ku tirko ji kotra Mihabatê dikujî çi bikem ez, peyam tê de bûn. Ve Kawe wê demê gelekî genc bû, di bin tesîra hunera Eyaz Zaxoyî û zêdetir heta Erdewan de ma. Erdewan reviya hat Urmiye, nizanim wê demê Kawey Erdewan dît an ne, pişt re jî bi komployekê reviya ço Bakur, li vira jî çi xwe teslîmê Be'siya kir, trajediya jiyana wê çîrokeke dûr û dirêj e, bila bimîne bo careke din. Wekî din jî ez bêjime te, yanî Eyaz Zaxoyî hind bandor li ser civaka me kir ku sinûr derbas kirin bi wî dengê wî yê xweş û stranên wî yên dewlemend, tekstên gelek gelek xwedî peyam ku Mihemed Arifê Cizîrî Ew însanê wiha mezin, ew ê ku bi hezaran hezar însan di bin bandora wî de mane, dema ku Eyaz Zaxoyî mir, ço ser mezarê wê giriya, got, Min fikir kir, piştî min kesek heye ku ê rêya min berdewam bike, ema ez îro dibînim mala min wêran bû. Yanî ew qas hunermendekî mezin bû. Piştre bi Gulbiharê re Hesen Şerîf, Segvan Ebdulhekîm, û gelek kesê din re min hevpeyvîn kir, behsa hunera Eyaz Zaxoyî û ya Erdewan Zaxoyî gelek gelek kirin. Piştre li wê derê mesela Dilşad Seîdek çêbû ku viyolona wê gelekî ew bû. Êca Kawe bi prensîbên xwe yên hunerî ji hêlekê mekteba dengbêjiyê ku ji babê wê wek mîratekê gihiştibûyê, ji hêla din jî Mekteba hunerê hunerê hunermendên weke Eyaz û Tehsîn û Gulbihar û Erdewan wekî din hindek kesê din şiirên mamosta Bedirxan Sindî bû sebeb ku Kawe rêya xwe peyda bike û ji ber wê jî çi cara di qada hunerê de neçû bikeve bin tesîra hunera Tirka û ya Farisa. Dikarîbû biçe Îranê, li Tehranê rehet û ew gelek jê pêşwazî lê kiriban. Çimkî bo kesekî ku stranê bêje berê her tiştekî deng. Dengê Kawe dengekî bi qabiliyet e, dengekî xweş e. Belkî rexneya ku ez bikaribim ji Kaweyê bikem ew e ku ew dengê xweş gereke gelek berhemê din hebûna. Çima? Ji ber ku ew edebiyata ku bo stranên xwe hildibijêre edebiyateke sivik nîne. Eger tu tekstên stranên wî binêrî yên ku li ser bergê kasetê û hatine nivîsandin, min bi xwe dema hemû nivîsandin bi rêya wê min û wê bi hev re dinivîsandin, yanî dinyayek seviya rewşenbîran bire jor. Ve ez bi xisme bîra wan hunermendê ku me navê wan anî. Pîvaneke Kawey ew e ku her şiirekê weke mamosta Aram Tîkran nake stran. Heta li dilê wê nede, heta nezane aliyê wêjeyî çi tê de ye, çi peyam tê de ye qebûl nake. Ez dixwazim Bi wan azmûnên ku ji wê mekteba dengbêjiyê û hunermendên me yên şoreşger hene, Bedran can wekî te jî got em gelek bextewer în ku em di sedsalekê de dijîn ku xwediyê mektebeke hunera protestoyê mamosta Şivan Perwer di nava me de ye. Em gelek bextewer în ve ez mijûlê nivîsandina kitabekê me li ser wî. Îşala ev kitab yê di demeke ne zêde dûr de belav bibe û di wê derê de bêtir em ê bizanibîn ka mamosta Şivan Perwer di qada hunera kurdî û hereketa siyasî ya kurda de çi kiriye, çi nekiriye. Ew ên ku piştî wê hatin piranî xwendevanên mekteba wê ne. Êca hindek kes mutewazî in weke Kawe dibêjin. Hindek kes bi exlaq in di warê prensîba ragihandinê de wek Bedran Dere behs dikin. Hindek kes jî hene ku demekê bi hesret bûn ku. Wêneyê Şivan li ciyekî daliqandî be li pişt bisekinin wêneyekê bigirin, niha dibêjin baba ez tiştekî din im, ez li esmana difirim, ez Şivan kî ye, Elî kî ye, Welî kî ye. Zane ber wê hindê jî wezîfeya me ragihandinkara derxistina rastiya ye. Berê rojê bi bêjingê nayê girtin. Bedran wê jî not bike. Erê. Berê rojê bi bêjingê nayê girtin. Hunermendên mezin, kesayetiyên mezin, kesên xwedî ket sedî sed hemû sazî li ber bisekinin, sansorê danne se, nizanim embargoya danne se ya nihat wê dinya îro de binêr kanala te zêdetir ji gelek televîzyonên satelayt yên ku bernameyên zindî siyasî qirpeqirpo virpevirpo nizanim dengekî bilind reklama xwe dikin tê şopandin. Zanê yanî ragihandin niha gelek gelek berfireh bûye. Di wan kanalane de gereke em sûdê bistînîn. Hezaran hezar rehmet li Riha Hemîd Yûsifî û dengbêjên weke wî bin. Ew gelek gelek însanên mezin. Em gelek deyndarê wan în. Em ê wê deynî jî li ser xwe rakein heta radeyekê wijdana min rehet e. Em bûn destpêka rêbazekê bo hindek kesa ku biçin em niha destê me nagihe arşîva Urmiyê. Ema bûne em bûne sebeb ku gelek kes biçin lêkolînê bikin, wan binasin û niha gelek cihê xoşbextî ye ku nifşê piştî kawê jî ku hatine heta di dewata de jî berî ku dest pê bikin bi straneke dengbêjiyê mewalekê dest pê dikin. Sane ji ber ku dengbêjî rukna esasiya hunera Kurdî ye. Dengbêjî di sedsalên derbasbûyî de mektebek bû ku her kesî nedikarî hema rehet biçe bikeve û bêje. Îmtihan didan, azmûn didan. Di di heft kanala de derbas dibûn heta dibûne dengbêj. We ez spasiya birayê xwe yê Şirîn Kawey dikim. Malbateke muhterem, malbatek hêja, malbata ku Ez dizanim fikir û ramanê me gelek nêzîkî hev in. Hezaran hezar silav bo xwişk û birayên wî yên ezîz, xwişk û birayên min, mamosta Senar û ku û birayên wî yên din ku qabiliyetên wan di warê din de hene hevkariya xelkê dikin. We ji bîr nekin. Em di gelek wara de mehkûmî serkeftinê ne. Em ê bi ser bikevîn. Ji ber ku zimanê me, hunera me, wêjeya me ya devkî ya nivîskî, roman hemû gelek gelek dewlemend in. Hemû netewên ku di erdnigariya dewleta Tirkiyê de bûn di sedsalên derbasbûyî de heliyan. Tenha miletê li hemberî wan sekinî û got ez heme. Kurd in. Û îro jî dawiya dawî berevajî heta ilmê diyalektîkê rasîstek faşîstek hat gotê serokê Kurda Rêzdar Ocalan bila bê li parlimanê cihê yanî mejiyê Tirka, hebûna Tirka, nasnameya Tirka hemû warî û xawan weke dibêjin bê bila biaxive. Eva ne tiştekî kêm e, destkefteke gelek gelek mezin e û di parastina zimanê Kurdî de gotina dawiyê bêjin Bedran. Kerem ke. Gotin yanî di parastina zimanê Kurdî de heman wê hindê bizanin. Çend hevalên min di rêxistina UNESCO de kar dikin. Min got hûn çawa geştine wê qenaetê ku Zimanê kurdî di nava zimanên ku bi awayê înternetê di saytên înternetê tê teqîbkirin ket rêza heştê. Gotî yek ji sedemên ku me weke esas dît, me wek di anketên xwe de bi cih kir, mesela şopandina hunermenda ye, ya dengbêja ye, ya efsane û çîroka ye, ya destanên kurdî ye, ya beytên Kurdî ku me dît Kurd carna stranên dengbêjekî weke Şakiroy bi qasî 10 milyon insana şopandiye. Ew bo me balkêş bû. Welatên ku hunermendê wan bi sedan îmkanata ji koşkên padişahiyê û wek dibêjin rêxistinên hikûmetê li pişta wan bûn, bi qasî Şakiroy nehatine şopandin. Bo hindê jî ew Rêbaza ku Kawe li ser e, ez hêvîdar im berdewam bike. Rêya hunermend û dengbêjên me, CD-yeke qedirnasiyê bo hunermendên dengbêj bi taybetî yên Urmiyê, zû belav bike. Ez jî amade me di hemû wara de, teksta de, nasandina de, kurte jiyana wan hunermenda, wekî din klîpa de ez hevkariya wan bikim. Me niha gelek kes hene. Xoşbextane jî ew e ku dibêjin Kawe Urmiye, Hemîd Urmiye, Tîrêj Urmiye, nizan navê Urmiyê dane ser xwe. Eva jî nîşan dide ku nasnameya wilayeta Urmiyê Nasnameyeke Kurdistanî ye, ciyê Kela Dimdim e, ciyê Simkoyê Qehreman e, ciyê Qasimloyê Mezin e û sedan û hizaran xebatkarên çi di qada hunerê de, çi di qada siyasetê de an di qadên nivîsandinê de. Destê we nêêşin Bedran can, gelek gelek spas bo qedirnasiya te. Mala te ava kek Kawa kerem ke gotinê xwe tiştê ku me ji te nepirsî hêviyên te û em bi Em li bendê ne berhema te ya nû duyeta te bi bi Hemîd Yusufî re bavê te re em mereq dikin. Ê taybet mamosta Kakşar salên notî ku yê ku ez kirim hunermend, yê ku ez teşvîq kirim, yê ku ez gehandime astekê bi rastî ku ez kanibim bibim bersiv di warê hem pêkanîna vesiyeta rehmetî bavê xwe û hunera resena kurdî û nasîna dîroka netewa Kurdistanê, ez dikarim ya bê şek û terdîd bibêjim mamosta Kakşar bû ku gelek şeva em saet heştê piştî xwarina şevê em dirûniştin hetanê pêncî sibêdê bi me re axiftin dike, şîret dike li ser tevgerên Kurdistanê. Me got yanî ji Şêx Seîd bigire, Seyîd Riza bigire, Simkoyê Mezin bigire, Doktor Qasimlo Şerefkenê heta roja îro ke Serok Ocalan bigire, Barzaniyê Nemir bigire heta roja îro ke. Yani me gelek feyde ji mamosta Kakşa. Ew wek bi hem bo me mamosta ye, hem jî birayekî min mezin e. Qedr qîmeta wî gelek memnûn. Gelek spas. Min tiştek cuda ye. Ne cihê spasî ye. Ez spasiya te dikim te ez gehandime vê belkî îro ke ez jî îro ke kesek bam bê edebî nebêt bernameya mamosta Bedrana tu pênaseyê tiştê baş xirab bidim. Ya din jî şanazim ku îro ke bi du kesayetiyan du rojnameger du rewşenbîrên ku di asîmanê welatên ragihandina Kurdistanî de stêrkên herî geş in. Mamosta Bedran Dere û mamosta Estağfurullah. Ê min behsa min neke mamosta. Na na. Mamosta Bedran tu milyonek dolar îşev min re bişîne bêjî behsa filan kesê bike ger ku layiq nebe bawer bike ew milyon dolarê te ji cem min 5 quruş e. Bifikire. Eger layiq nebe ha. Eger layiq nebe. Eger layiq be ev milyonê te 20 milyon dolar e ji me. Yani mînak dibêjim bila guhdarvanê bernameya te me şaş fêm neke. Mesele çi ye em dixwazin mesela te ro hişk li hew cuda bikin. Em carna îdê dema sloganê rabûye, dema vêje ye, zanist e. Bifikire Di dîroke Îranê de mamosta Kakşar dizanê belkê te nayê wan nebihîstiye gelek nivîskarê Îranê yê serdema beriya hikûmeta Xumeynî hebûn. Di zanista xwe de asta cîhanî hebûne, asta asimanî hebûne, stêrk bûne. Hetanê roja îro ke yê ku hatin ser dest mafê van jî xwarin van mînak didin. Bifikire mesele çi ye? Mesele dibê ew kes xwedan maf e Ew kes yan jî layiq e yê ku li ser şopa heqîqeta însaniyet û mirovahiyê bûne. Îro ke eger tu mamosta mamosta û hevserokê Civaka Azad mamosta Cemîl Bayik rêzdar Cemîl Bayik serokek e, serokekî Kurdistanî ye. Tu lê mêze dikî guhdarî dike dibê rêz li van kesa bigire ku yê ser şopa heqîqetê bimeşin zane. Ser şopa heqîqetê çi ye? Ne ew e ez bên pesnê te û mamosta Kakşar bidim. Eger ku îro xebat û ked û emega te ez bibînim, eger ku ez wekî hunermend bi deng û awazê xwe belav nekim, vê çaxê ez berpirsyar im, yan ez kêm dimînim yan jî ez pêş ve diçim. Eger ku ez pesnê we bidim, pesnê ked û emega we bidim, ez pêş ve diçim. Ji ber vê yekê Xweda dibêjît, Xweda emir dike Qur'ana Kerîm hemû pirtûkê asimanî kullu nefsun zaiqetul mewt her nefsek şerbeta mirinê wê vexwe. Ema kîjan şerbet? Baştirîn şerbet şehîdê Kurdistanê û yê ku doza wan dişopînê bi qelem û pênûs û ragihandina xwe. Ragihandin û çapemeniya azad di Kurdistanê ayeta herî pîroz e ez di bername te ya de te de wekî hunermendek bîra îlan dikim. Ayeta herî pîroz ew e. ku di ser şopa heqîqetê ew kes in ku ragihandinê de di asta herî bilind ser şopa heqîqetê dimeşin. Ez van bi rêzdarî silav dikim. Yê ku çûne ser dilovaniya xwe, şehîd in îro ser sifraya Xwedayê mezin xwarinê şerbetê dinoşin, yê ku îro di jiyanê berxwedanê de ez van jî bi rêzdarî hurmet bi silavek silavekî germ diyarî van dikim. Mesele ev ye, bo kesê jî min xwe şirîn nekiriye di jiyana xwe de, di nava hemû hêz û hereketê Kurdistanê de ji Barzanî bigire, Demokrata Îranê bigire, PKK bigire, hemû hêz û hereketê Kurdistanî ciyê min heye. Çima ciyê heye? Çiko min rêz û hurmet vekî hunermendekî Kurdistanî bo me deng û awazê wan vekî pênûsa mamosta Bedran û Kakşar min heqîq ser şopa heqîqetê heqîqet parastiye. Ha ciyê rexne jî babê min be jî ku îro we pesnê vay dê we behsa vî kir, babê min be jî ger ku xelet çû be ez ê rexne bikim ew mafê min e. Mafê her Kurdistaniyek e. Bi van hesta ez bernameya mamosta Bedran Dere ekolê şaşeyên Kurdistanî û xêrhatina mamosta mamosta lêkolîner xwediyê gelek pirtûkên ku bi hezarê malpera mamosta Kakşar ez we her diya bi hemû hestên Kurdistanî daxwaz û ku em rojekî wî axa pîroz û miqedes bibînin we silav dikim û bizanibe eger Kawe Urmiyê heye Kesayetiyên wekî Mamosta Kakşar û Remar û Bedran û û gelek kesayetî wekî wê yê ezîz ku li ser şopa heqîqetê dimeşe em hene. Bi cesar ce û cesaretê didin me em strana dibêjin, ajîtasyon dikin, em axaftinê dikin. Ema bingeha me ya esas ku weswasî û teredudî di dilê me de neyêxe Şopa heqîqetê ew e yê ku îro serê çiyayê Kurdistanê, bajarên Kurdistanê, Başûr, Bakur, Rojhilat û Rojava ku me diparêze em cesaretê li van digirin ev e mamosta. Em hunermend û xizmetkarê gelê xwe ne. Bi van hesta ez te jî û mamosta Kaşar hemû şopîner û guhdarvanê heya vê kêliyê du saet û nîve li me guhdarî dikin. Bi rêzdarî silav dikim. Viya jî bizanibin Rojên xweş û geş û azad li benda me ne. Mam Nemir Hoşmîn viya dibêje, Dibê ji serxwebûn û azadiyê bi rûmettir tiştek nîne. Lê ger em ji dil de xebatê nekin, em ê herdem barê zordestî û xolipseriyê bikişînin. Ya muhim ev e, rêzê ji ked û emega rewşenbîr, rojnamevan, nivîskar, dîrokzanên Kurd bizanin. Îro hûn her du ekol in hemberî min. Cesaret ez hemberî me dam. Cesaret ez hemberî we her du ekola diaxivim. Hema bizane hûn taca serê hunermendekî Kurdistanî ne. Em tev mîne hevin lê me tiştekî pir mezin bi ser nexistiye heta niha ji miletê xwe re. Eger îro li dewletekî weke Tirkiyê komîsyonekî taybet qaşo ava bûye ji bo çareseriya vê meselê, eger hê jî cesaret dike zimanê me qedexe bike, Eger hê jî rê nade dayikê me ji bo xwe kurdî îfade bikin, ev di serî de kêmasiya me ye. Yani me tiştekî bi ser hev nexistiye heta niha. Pêdivî bi televîzyon û kanalên weke ê me heye. Di rikê dewleta Tirkiyê de, ne tenê di rikê wan de jî, weke xwezayî Divê em xwedî li xwe derkevin ew qas. Ez Di dawiyê de mamosta te gelek işarek ez dixwazim bi rêya bernama te çi ku bernama te ya şopa heqîqetê mamosta Kakşar jî virê ez jî vira me. Sed mixabin ji bo gelê me. Yanî gelek cara ez dibînim însanê ku bi rastî ne layiq in te here malper yan youtubê wan mêwze bikin wek Tirk dibêje nêrdeyse bila ku baş fêm bikin nêrdeyse 500 000 milyon derbas kirine. Ema îro kê yî kesayetiyek wek Bedran, wek Kawa Urmê, wek Mamosta Kakşat te YouTubeê wan mêze bike. Ji ber ku hemû jiyana xwe ji bo xizmeta vî gelî li ser şopa heqîqetê meşandine, îro mêze mêzê rewşa wan bike. Lazim e ew tilisme jî bête şikandin. Gerek em li xwe xwedî derbikevin. Mesele ev e, min di jiyana xwe de reklama xwe ya malperê xwe ser tevna civakî nekiriye. Heta ew nefese bê tu biçî, wê ji bo parastina nirxê netewa Kurdistanê wê bê tu biçî. Eger ku mirim jî piştî min kes a xwe ofa neke wek mamosta Kakşar pirtûkekê xwe de gelek delal nivîsiye divê dema ku Kawûs Axa rehma Xwedê kir yan jî tu dizane Kawûs Axa kekeme bi tirkî dibêjin ya lal bû. Dema axiftin dikir. Lê dema stran digotin hîn kesek kesekê piştî wî nekariye di rîtm û awazê wî de derbas bibe. Ema mixabin û sed mixabin. Îro ke ez dikanim viya jî bibêjim, ew kesê ku şev û roj xebat û xizmetê, bêxevî û nobedariya parastina nirxê netewa Kurdistanê dike, tu here malperê van mêze bike, tu rewşa malperê van Youtubê û Facebook û Instagrama mêze bike, ema here malperê haşa hizûra bernameya te yê ku 5 quruş qîmeta wan nînin, tu here van mêze bike ku li ser keda Bedrana Kakşaran bi hezaran vekî Bedrana Kakşaran Kawa Urmiyeyan mezin bûne here li van mêze bike îro ew diçe rewşê. Mesele ne ku em îro reklama xwe bikin. Mesele em dixwazin du rêya nîşanî rastiyê bidin. Yek rêya heqîqetê, rêya xwe pê jiyankirinê. Gerek ew miletê me baldar bibe mamosta. Bi van hesta ez te silav dikim mamosta. Eger tu bixwaze te nebêje pişta kawe tenê strane got ez ê mewalekî jî diyarî te û Elbet. Şar û hemû guhdarvanê te bikim. Xatirê xwe bixwaze ez mewalekî ji te re bêjim. Tamam e. Ez diviye ji bîrim bîra hevala heval noşkerê me xwe re ji bîr nekin malpera YouTubeê kanala YouTubeê ya Kawa heye ya Kakşar jî heye. Ya Kakşar çiqas aktîf e nizanim ama ya Kawa Urmî aktîf e û eger bişopînin pir kêfxweş dibim. Kanalê me jî ya ez razî me ji encamê ev salekê me dest pê kiriye ne xirab e ez li bendê me ku pêş bikeve em bigihêjin milyonekî jî çima nebe wê çêbe hinekî girêdayê me ye jî eger em tiştên bi kalîte çêbikin wê miletê me berê xwe bidê. Ez hêviya xwe diparêzim, hêviya me heye. Kak Şar, mala te ava tu hatî tevlî bûyî. Kawa em strana te ya dawî ji te godar bikin û hevan no ka em li Kawa Urmiye godar bikin. Gelek spas bo kesên ku em şopandîn, destê wan nehêşin. Me dixwast Şehroz îşala rojekê bernamekê bi Şehroz re jî çêke, bi hevalê din re jî, bi mamosta Ebdulkerîm Sirûş û gelek kesê din re jî. Mamosta Celal Nizamî ye, gelek kesê din hene ku dikarin bibine nasnameya zêdetir nasnameya bajarê me, herêma me bidine nasandin. Gelek gelek spas. Keyfxweş bûm ku îro li gel birayê xwe yê şirîn, du birayên xwe yên ezîz, hevkarê xwe yê salên dûr û dirêj Bedranê Ezîz û birayê xwe yê malbatî Kawe rabûm. Şev baş. Were xizal xizal Xezala çiyayê Wî de gelî gundîn û cîrana de hûnê rabin ji xezalê loma nekin. Xezal xerîb e nare deştê Were xezal were xezal were De were xezal xezal were Wez bo te helyam xezal Buhar dem gay xezal Xweş çiyayê me day Xume xumay çem û kaniyan Qebe qebê kewê gozel Xezalê şiyar dike ji xewa şirî Were xezal were xezal were Ah de gidî xezal xezal were Ez benda te me xezal. Ez gelek spasiya birayê xwe, mamostayê xwe Bedran Dere, mamosta Kakşar Oremar û hemû ew kesê ku hediya vê kêliyê li me guhdarî temaşe kirin. Hevîdar im ku me peyamên erînî diyarî wan kirin. Ger ku kêmasiyekî me ji her siya hebe di kesayetiya wan de jî em lêborîna xwe dixwazin, em wan ji bîr nekin. Ji serxwebûn û azadiyê bi rûmettir tiştek nîne. Lê ger ku em ji dil de xebatê nekin, em ê herdem barê zordestiyê bikişînin. Bijî ew kesê ku qedr û qîmetê nirxê netewî dizane. Bi xatirê we şev baş rêzdarên ezîz. Gelek spas, şev baş. Gelek spas. Ezîzî mamoste.